Lê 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 way lê lê way way. Way lê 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 vêlan li vê dê kêma ma xwedê bikim vêlan çêbê ma şixulê nîv saetê saetkê. Êvara bi xêr xwişk û birayên bi xêr û hêja û delal û bi rûmet. Ez hêvî kim li vê dê vêlan kêm e ji ber ku dever kêm e. Nîko Êzîdî te daniye tif ya kelb ibn el kelb ibn Daiş. Gotî ne kurê Daiş bûwa û diya te ne qehbik bûwa. Zaxoyiya û dehokiya bi dor diya te neketa. Te navê xwe nakir Nîko Êzîdî û te nagot Daîş. Law dor jina te ket ma, min jina te îxtîtaf kiriye, min xweha te îxtîtaf kiriye gewad kurê gewada. Min çi kiriye heta got tê wilo deynê kam ji min re bêje. Min wek mesûl û ma mesûlê we li ser namûs û şerefa te lîstime law. Min tîcaret li ser şerefa te û namûsa te kiriye gewad kurê gewada heta divê ştexaliye nivîsê. Ka Nîko kurê min ka ji min re binivîse ka. Ka ji min re binivîse, bes û nê xebera ne û nê bênamûsiyê û gewadiyê ne newlo. Tê nikarê tilha xwe li yekî DAIŞ'î li yekî misilman hildê, lê go qehreman Êzîdî rexnekê li we bikê û nê bên vê celayê fer ser qehreman Êzîdî vekin û nê bê qehreman Êzîdî gotiye û şeref bêşeref il qewmikî kamil. Min ji gewad û bênamûsê wek te re gotiye û ji bênamûsê wek Selaho re, Selaho, Selahê çavbeloq. Go namûs û şeref di serê Selaho de hebûa, yanî însan bê li ser layfa wî xebera ji diya min û malbata min re bidê ka şeref û namûsa we, xîreta we ka nîlaw? Ka xîreta we? Wexta ez bêjim vêca û neaz dibin bênamûsê wek te. Gewat. Layfa ba hema nesekinê ji ber ku vêlan li cem min kêm e. Înternet li cem min zayîf e. Tamê cewaba gelê gewadê wek te bidaya. Dengê min tê we birano. Li cem min talîq sekinîne. Dengê min tê we newlo. Em ez xwedê kim nîv saetê xweşik bimeşê. Birayê min bavê rastiyê. Nan ez naqehrim wan ji ber ku wan exlaqê xwe şanî dinya û alemê da. Gotinên qehreman Êzîdî rast in. Heger gotinên qehreman Êzîdî ne rast bûna, Besê Mubaşir li ser qehreman Êzîdî çê nakirin. Besê Mubaşir ê Zer Ebdilwahid, Mala Ebdilwahid û Mala Elî û û Mala Jehro û wan DAIŞ'ê li Zaxo û Dehokê û Hewlêrê got destdirêjaya şeref û namûsa Êzîdiya kirin ê layîfê xwe li ser wan çêkirina. Ê li ser mesûlê xwe çêkirina ew mesûlê got li ser şeref û namûs û kerameta wan tîcaretê kin. Ê li ser wan çêbikirina lê gewad in bênamûs in newêrin çêkin, li ser qehreman Êzîdî çêkin. Ez tehediyê bi wan. Ez rica kim ber ti kes telefona nedê. Birayê Goran tu çawan î? Birayê min parve bikin zêvî kim hûn parve bikin û zêvî kim dengê min neseknê. Tev de bi xêr hatin Şêx Mewalî bi xêr hatin. Bavê Kurdo ser çava hatî. Ka Selahê çavbeloq ber werê ew Selahê bênamûs go ne bênamûs û bêşeref bûa, nahişti di layfa wî de xeber ji min re bên. Go se carî gotiye ûn şingalî bêşeref in, bênamûsê bênamûs kir. Heger evê ku hatin xebera din xwe bênamûs û bêşeref bînin ez ji wan re dibêjim. Ew bênamûsik navî çi bû ez digiham navî Feysel ew ê ji Xanesorê. Feysel law Feyselê bênamûs. Heger namûs û şeref di serê te de hebû ew Feyselê li Xanesorê. Bawer bike te hatî Sûrî jî, heger te hatibê Sûrî. Te newêrîbû, te newêrîbû serê xwe li ber me rakî hey bênamûs. Gewadê gewad. Ya bênamûsê, bêexlaqê, bêedeb. Hûn li ser wan êzîdiya vekin, ew êzîdiyê ku li ser we az bin. Lê hûn li ser DAIŞ'a venakin û newêrin li ser xelkê vekin û newêrin li ser mesûlê xwe vekin û newêrin li ser ê ku şeref û namûsa we firoşin û tîcaretê li ser we kin hûn vekin. Hûn ê li ser qehreman êzîdî vekin xebera ji daka mir bidin. Ez şekala daka xwe kim devê we û sedbavê we bênamûs. Heger ew ne bênamûs bûna û xîret û namûs şeref di serê we de hebû ewa xeberê ji min re nadan gewat. Fêm bikin. Gotinê min çi ji gotinê min şaş bûn. Min çî şaş gotiya. Hûn ê herin werin qehreman xeberê Şingaliya re dana. Min çend cara di layfa xwe de min gotiya ne heme. Çend cara. Bi hezara DAIŞ di ber we re çin. Bi hezara DAIŞ cîranê we ne. Yekî ji we min nedîtiye ku çûya dengê xwe li DAIŞkî kiriye. Zimanê xwe li ser DAIŞkî dirêj kiriye. Yekî ji we min nedît mêranî ji we derketiya, we çûye heyfijekî DAIŞ hilandiye. Lê hûn ê bên ser serê qehreman Êzîdî mêraniya xwe bikin. Ev gewadê li banofa Oldenburgê qûna Xwedê nizanim navî çi bû Celalo bû çi bû qûna xwe li banofê dê xwe kê mêr. Heger şeref û namûs di serê Celalo de hebês 20 kîlometra Celalo xwe dûr im. Mala min li vest deştê de ya. Heger şeref û namûs di serî de hebê. Deber werî. Ez mirî jî bim Celalo newêrê di ber termê min re herê. Ew ê wek qirdikekî. Eyn şibehê dawkê dinikil. Bê namûsê, bê şerefê, bê xîret. Xîret û şeref û namûsa we di kudê de maya? Layfê we hemiçik bûne xeber. Bê exlaqê, bê edebê, bê namûsê, bê xîret. Heger xîret di serê we de hebûa, namûs di serê we de hebûa, we yê layf li ser mesûlê xwe çêkirina. Welê welê layf li ser wan kesê ku şeref û namûsa we firoşin we yê çêbikira. Ne ser qehreman. Û ê go bikenê jî û van ew ê kenê şînê go tu ne bênamûs bûa, tu nakenî gewat, lê tu bênamûs î, namûs di serê te de nina. Gewadê gewat. Tiştik nema, tiştik me nekir. Qehreman Êzîdî kî ye? Selah Êzdîn Cirdo got şeref û namûs di serê te de hebûa, di layfa te de te nehişt kes xebera ji diya min re bidê. Ez şekala diya xwe kim devê we û bavî û avê got xeber dayîn. Bênamûs kurê bênamûsa. Ka namûs di serê we de kurê qehbê. We çendî DAIŞ kuştin. Ew Fêsel, Fêselê ji Xanasorê kurê bênamûsa. Ma ne til Iraqê kayekî DAIŞ bikuje. Ka heyfêjekî DAIŞ hilîne. DAIŞ 5000 keçikê me Êzîdiya birin gewat. Ka hera bikuti daka yekî DAIŞ. Yan DAIŞê çilo bikutin daka te kurê qehbî. Ti tê xebera ji qehreman Êzîdî re dê. Pû! Heger namûs û şeref di serê we de heye. Miletê bê bê xîretê bê bê xelat go go ê wek we bi dûv me ketin. Go xîret û şeref û namûs li şer'a hat firotin. Ev kesê go xebera din. Lê Selahê bênamûs newêrîbû min derêxê. Navê wa qasek zanîbû bixwînê lê navê min nizanîbû bixwînê newlo. Ta min qodera xwe bikira devê te Selahê çabeloq. Bênamûs. Li ser sefhata alim xebera ji diya mirdê. Qewat kurê qewadana. Xîret û şeref û namûs di serê we de nina. Heger xîret û şeref û namûs di serê we de hebûa, wexta qehremanê Êzîdî derketî, kuta jina şêx û melayê DAIŞ'î û di kurê de bûn hey bênamûs kurê bênamûsa. Wexta ku qehreman li hemberî alema Îslamê sekinî û di kurê de bûn gewad zaroyê gewada, kurê qehbê, çi ji qehreman Êzîdî kêm bû? Gelo nanê qehreman Êzîdî nebû? Gelo perê qehreman Êzîdî ninin? Gelo ereba qehreman Êzîdî nina? Tû! Ne'let li şeref û namûsa însanê halo bê. Wexta însanê halo bênamûs bi dov miletkî bikevin û nizanibin yeka vî miletî nabe dido. Min deh cara di vîdeoya xwe de gotiye min gotiya silav û rêzê min ji ê bi şeref û bi namûs re. Min gotiye ne Şingalî heme. Hûn ê herin û werin hûn ê layfa çêkin û neemimîna. Gewad zarwê gewad a. Ez ê qondera xwe û malbata xwe bikim devê her însanekî go bê Şingalî me û xebera ji daka min û malbata min re bidî. Bê namûs zaroyê bê namûs a. Heta niha diya min li ser we girî. Kurê qehbê. Hûn xebera ji diya min didin. Ya ya bê exlaqê bê edeb. Şeref û namûs we li şar'a firot. Kurê qehbê herin heyfa şeref û namûsê hilîdin. 104 termê we wê rojê ha hestiyê termê we derêxistin. Zar wê qehbika û nilga û li govend û daweta bûn û nil dîlana bûn. Û nê vê cebên xebera ser layfa ji mir bidin, her xebera ji hozan û mozanê xwe re bidin. Ew ê got di roja qewamê de got çin daweta pera li ser hesabê qûna we çêkin. Herin wesfê, herin şerê wan kesa bikin ew ê got keçikê me ji destê DAIŞ'a derêxistin. Û tîcaret li ser pişta wan keçika kirin. Hey bê namûsê zaroyê bê namûsa. Xîreta we û şerefa we û namûsa we di kudê de ya. Û nê bên ser layfa xebera ji qehreman re bidin qehreman berdin ser jinê xwe. Me malê we xwariye bê namûs zaroyê bê namûsa. Me perê we xwarine law. Me tîcaret li ser şeref û namûsa we kiriye law. Me emaletê ji DAIŞ re kiriye wek mesûlê we zaroyê qeh bike. Gon tên ser layîfayê xwe xebera ji qehreman Êzîdî û malbata qehreman Êzîdî re din. Ez ê şekala her însanekî ji malbata xwe bikim devê we û sed bavê we. Go ez herbê bi we re bikim ez ê çavê we derêxim. Qehreman Êzîdî li Oldenburgê 20 kîlometr ji Oldenburgê dûr e. Heger namûs li serê we de hebe hûn ê bên devê devê deriyê qehreman Êzîdî bisekinin. Lê heybeta we şikestiye. Ti kes nema îtirafa ti kûçika bokî. Heşayî Şingaliyê camêr û qenc. Heşayî ê bi şeref û bi namûs. Dûrî ê bi xîret. Lê ev gewadê ku xebera ji me re din ka xîreta van bênamûsa di ku derê de ya? Ya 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 bê exlaqê bê edebê bê namûs. Wexta ku bênamûsê halo bi dûv qewmekî bikevin mala wî qewmî yê xera bibî. Bê xîretê bê xîret. Heger bi xîret bûne wê biçûwa bersivayekî DAIŞ'î bidaya. Lê qehreman Êzîdî rabû hidûd û sînorê tirsê rakir û şikênand û niha li ser serê qehreman Êzîdî ûn bûne agir. Li ser serê qehreman Êzîdî ûn bûne mêrxas. Ka ji min re bêjin. Qehreman Êzîdî çi got? Qehreman Êzîdî got şehadiyê xelas bin. Rabin bela xwe şehadiyê vekin. Rabin hin şingalê ava bikin. Bê namûs. Yek bi xweşî tê we û neaciz in. Yek bi neqda tê we û neaciz in. Yanî divê yek dilhê xwe bike çavê we û bavê we û simbêlê bavê we taw taw bikişînê evê ku xebera didin heta ku hûn bi aqil bigirin. Ka gewadê Selah berwerê ser sefha min. Ku dê dê Selah? Selahê Cirdo kamê wê çavveloqî heram guha bê zizanim bixwînim. Sera Tawusî melek li ser wecihî xwe nakî. Te hêlê alim li ser layfa te xebera ji diya mir bidê. Ez ê şekala diya xwe bi simbêlê bavê wan de paqij bikim ê ku xebera ji diya min re bidê. Qewad zaroyê qewada. Û evê go kenê jî û meleqesatê kenê şînê ez ê simbêlê bavê te jî bikim qeytanê qondera xwe bê me tu kî? Simbêl û rihê bavê te zê taw taw hilkim. Bê xîretê bê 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 hurmet bê namûsê bê namûs. Yek werê her însanik werê jin qeh bik û dê qeh bik ê werê xebera ji qehreman Êzîdî re bidê. Ka hûn di kudê de bûn wexta ku qehreman Êzîdî derket? Hûn di kudê de bûn? Zaroyê min hûn di kudê de bûn evê ku xebera ji qehreman re din. Çî we hebû? We newêrîbû di berê jinê xwe de hûn dey bikin. We newêrîbûn di nava cihê xwe de û serê xwe rakin. We newêrîbû ûn ecab kê li layfa min yan li vîdeoyê min êxin. Lê niha li ser serê qehreman Êzîdî hûn bûne mêrxas. Qehreman, qehreman taca serê we ya. Qehreman ê go roja qewamê de rabû ser xwe. Qehreman ê got roja qewamê de xîret kişand. Qehreman ê got heta niha xwe nefirotib pera. Wek bênamûsê we. Ji serî heta binî li ser serê we tîcaret tê kirin. Ez ê çi ji we re bêjim? Xebera ji ziya mirdin. Ya Feysalê bênamûs, ka Xwedê zanê diya te ji kî guh xwariye heta got xebera ji diya mirdê. Heger şeref û namûs di serê diya te de heba te xeber ji diya min re nadan. Lê ser bextê diya te bê bê me diya te li çela bi pê sor daye. Û ew gewadê Celal ew ê qûna xwe li banofê dê, tu mêr bê tu ji pişta bavê xwe bê, tê were li devê deriyê qehreman ez li vesteştê dê me de ka were. Heger tu mêr bê bê namûsê gewad. Tu qûna xwe li banofa dê û tatî li vê derê xwe kê telefona min nedê. Ayîp bikin ya wel. Bes e bênamûs. Ya bêşeref. Yek nema karê rexnekê li we bikê. Yanî divê min ji we re li tablikê xin. Em wesfeyê we bidin. Em henekê xwe bo bikin. Em bo bikenin heta gon qayîl bin. Ez ji vanê bênamûs re dibêjim. Heşa Bêxîretê bêxîret. Hatine layfa li ser qehreman Êzîdî vekin. Layfa li dijî qehreman qehreman Êzîdî Şingal firot. Newlo. Qehreman Êzîdî ferman li Şingalê rakir. Newlo. Qehreman ser sebeb bû. Got 5000 keçikê me Êzîdî li eswaqê nexas hatin firotin. Qehreman Êzîdî bû. Got ço muxtetîfat Belaş ji xelkê standin û a hat firotin we newlo. Qehreman Êzîdî bû ê got di mixeyemata de tîcaretê li ser serê we kê newlo. Eyb e eyb. Eyb e yewel. Bênamûs. Xebera ji diya mir nedin. Ez ê çavê wî û bavê wî derê ximê got xebera ji diya min re bidê. Qewadê qewad. Heta niha diya min êstira ser we barînê. Hûn ê bên xebera ji diya mir bidin yewil. Bê exlaq hûn ê Şingalê ava bikin. Bi layîfê Facebooka hûn ê Şingalê ava bikin. Newlo xebera ji qehreman Êzîdî re bidin hûn ê Şingalê ava bikin. Ev bêjin van qûndedan ûn qûnê din ê halo. Ev ê gotê xwe kê betil li ser layfa û xebera ji qehreman Êzîdî re dê. Here wexta ku Abdulwahid got Êzîdî kafir in çima te cewaba wî neda? Hey gewad kurê gewada. Çima te xwe ji daka wî nehekimand? Tu newêrê newlo. Hê tu ji hikûmeta eqlî bitirsê, tu ji misilmanê eqlî bitirsê. Got tu rojkê vegerê wê derê. Û binî hin qûna te newlo. Gewad. Û hebiçik jî tên destxweşiyê dinê. Destxweşiyê dinê. Ez ê şekala diya xwe bikim devê bavê wan kesê ku destxweşiyê dê Selaho. Bikim devê sed bavî we kesê ku xebera ji malbata min re bidê. Ez ê simbêlê bavî bikim xeytanê qondera xwe. Wexta ku qehreman li sahê bû û rovî bû newel. Bêna xwe Êvara te bixêr. Êvar baş. Êvar baş birayê min. Hesbaka me jî live birayê Selah de bûn. Baka me insanê live Heger bike birayê dê te zanibê bê, heger te bixwendê bê birayê binivîsê Selah da zanibê Seha xelk çi biderkeve dibêje birawo. xelk çi dike. Zanê. Ew kesê rêzê li yek û dine girê dê zû dengê wan bête qetekirin rast. Birayê Îdo. Birayê Îdo. Salah û cemaeta xwe ji min re bên Bilayfa û bi xêfa bikin qehremanê Şingalê ava bikin. Ê Şingalê bînin ser Şingala berî. Şeref û kerameta Şingalê li Şingalê vegerînin. Newlo. Biraya Îdo kamera te nema biraw. Carî tu bêjê dûrî ê baş, dûrî ê xîretkêş, dûrî ê qenc, ne hemiçik, taca serê me ne ê qenc. Gewad bênamûsik ê rabê layfkê vekê ê bersiva qehreman Êzîdî bidê. Gewad tu li ku dê dê bûyî? Tu çima te va qesala cewaba wan misilmanan nada? Di çaxê fermanê de got misilmana rabûna vîdeo çêkirin û bi şev û roj henekê xwe bi Êzîdiya kirin. Te cewaba wan çima neda? Got qehreman Êzîdî sênga xwe kir sênga wan. Got qehreman Êzîdî yek deqê destvala nikarîbû ji malê derkevî. Tu di kulê de bûyî. Piştî qehreman Êzîdî sînorê tirsê li ser wecihê we rakir, nûnê rabin vê celayî xwe li ser qehreman Êzîdî çêkin û xebera ji qehreman Êzîdî û malbata qehreman Êzîdî re bidin. Tû! Bênamûsê bêxîret. Heger xîret û namûs di serê we de hebûa û şeref di serê we de hebûa vê got xebera din. Heger diya wan ne li gelek qaçaxî kiribûa halo xeber ji diya min re nada. Got diya min nebê nebê ez nabêjim bê ma diya min tenê çi kir û çi nekir ji bona Şingalê. Lê min ne poşman in me Şingaliyê qenc re kir. Şingaliyê xwedî xîret re kir. Ne ê wek vanê bêxîret. Êvar baş. Na Fêsal ji xwe re ne bira got Fêsal li cem ba berz berz ji Fêsal pîstir bûba. Fêsalê Xanesorê. Gewad kurê gewada tu xebera ji diya mirdê? Bê namûs. Heger namûsê di serê bavê te de heba te ew ji te xalî nagot. Ez cewaba te dim ji ber got te xwe bênamûs kir ez vê cewaba te dim. Bêna xwe fireh ke birayê qehreman. Hinek tişt hene Ewa. divê însan. Birayê min zê çi bêna xwe fireh heta niha diya min li ser şingaliya girî. Te Diya îşê te şingaliya ne gorê xebera ji diya mir bidin. însan însanê ê heş de diya xwe bike û ê qedrê diya xwe bizanibê ê xudan dayik û babê tiştekî bi dak û babê di xelkê nabêjê. Ev yek ev berî her kes her kesekî re ez bêjim. Ya duê wexta berî tu vî vîdeo çêkî berî tu behsa şingaliya bikî diviya te jî ron kiriba tu got bê te cuda kiribin û piştî hingê te xeber dabe. Piştî te xwe vîdeo çêkirî te kemil kirî ji nû piştî te dî cima ev qeherî di meten tu cuda kî. Ev Ya tu tiştekî de zanê wanî û te halo fikirê tu zanê wanî tu mamosteyî tu helbestvanî ka vê ci ehmeqê wan ê çilo bin. Ka Ne tu ez zanê wanî ez ez çend cara min got guh ne ji hemiçkara çend cara min got ne ji hemiçkara ka ji min re bêje çend cara min Erê got. guh bide birê qehreman. Wextê ez bêjim te wextê niho min got mala qehreman Êzidî ne ez ê bêjim ez min şikir tinê qehreman Êzidî ye û min haş da ku babim min haş mala camêrê Hisên nîne min haş dayê ya qehreman Êzidî nîne divê ez berî te her tiştekî we dehkim. Ya duyê wextê wextê em her dibêjin wela wisa hat ev fermana wisa serê Şingaliyan keçû keçû jinê Ereba ê Kurda berî me çon li Iraqê. Ê Kurda berî me çon li Tirkiya. Ê ê çend van kesa Serê avê te bi avê Kurda naêşê. Serê te niha bi Kurda naêşê. Mesela me em in Bre birayê qehreman min. ser Bela serê xwe ji me Kurda nayê veka. wexta min dibêjin Şingal em wextê em zanin behsa Şingal kir da da tu bizanibî meta Hesênê bin Emîr û Sultanê Qanûnî û Firîq Paşa û bin Suud el Mea û Ehmedê Xan û û Mistefa Paşa û kî û ne kî van kesa hemî nikariye Şingal şikênê. Ne Şingal bi mişt kihê û ne ji deşt kihê. Şingal ne bi min û te mezin dibê ne bi min û te kêm dibê. Divê em qîmetê bidin navê Şingalê berî her tiştekî. Ez nedibêjime te ez zanim te xeber ji wan kesa re dane ew kesê hejî xeber e. Ez vî tiştî zanim û dizanim bi hezar însana ji te pîstir gotiye û ji te xerabtir gotiye Şingaliya du Şingaliya be te serber nekirine ez yek ji wan im. Ez yek ji wan im ez berî bêjim xopa şêx dî. Bisilmana dane bavê şêx û dane mîrê Êzidiya û dane Şingaliya û dane şerefa Şingaliya. Me Şingaliya be te serber nekirine em vî tiştî dizanin li ên em wek meşarê em em weka darê meşarê û darê Em şêrê yek û din e, em hemû vî tiştî zanin. Yek Bes. hebû li nava Dehokê, yek hebû li nava Dehokê ew ê got çûyî ser wî Tilmanî. Şeref û namûs û jina Şingaliyê me anîn bi firingekî yekî bersiva wî neda yekî. Min got nikib ti bênamûsî ve nedîtin got yekî bersiva wî bide ji qehremanê Zîdî pê ve. Bi dehan xortê bi dehan xortê misilmanê Iraqê rabûn şeref û namûsa Êzîdî anîn firingekî yekî bersiv neda ji qehreman Êzîdî pê ve. Bre qehreman. Bre qehreman. Em û hemû di nava wan de bûn. Ka bênamûsê Selah di kurê de bû. Bê Selah tu zilamkî bênamûs û bêşerefî. Heger tu bi namûs û şeref bûa, tê hingî raşta kevirkî bi kêmasî tê li serê wî bidaya. Mana ma ji te re got ev tişta em me got te em şêrê yek û dine ev tişta. Em zanin te avêtiye Musulman e, em zanin te avêtiye Kurd e, em zanin te avêtiye Tirk e, em zanin te avêtiye Êzidî ye am bes temîm. Ne tamîm em zanin te tamîm jî nekir. Min dît te tamîm nekir û te got piştî bes diviya tu berî her tiştekî wedehkî. Yan jî ez çi bêjim heserê di xebera ez bêjim gelî bira û li ser serê me qenc gelî bira serê me. Te karî te karî tu pêşiya vîdeo xwe de binivîsî yan jî tu ser vîdeo xwe de bêjim min ji mesûla û bêbexta re. Birayê me birayê me. 1000 car jî bigota vanê halo sond xwariya ku insanê baş bê û xîretkeş bê nav xwe de nehêlin. Başe tu tu çêlkî. Çêlkî çêlkî hemî bizma beriye. Bêje kelb Hemêdî Reşo ka bêje bê ba tişkê re bêje te ez bersiva te bidim Hemêdî Reşo. Ka bêje tişkê re bêje te ez cewaba te bidim. Êma ke her kesekî tu hat cewaba wî bidî. Divê tu Ez ê cewaba ez ê cewaba wek exlaqê wan bidim. Birayê qehreman. Birayê qehreman. Nabêjim ez ê di daka wenim ji ew bênamûs in dewlet bêjim. Ne Heger namûs û şeref em keda te zanin. Em em keda te zanin. Em giriya daka te zanin. Em giriya babê te zanin. Em Em xîreta mala we dizanin, em weş nêzîk nas dikin. Ez nehatime midafe'ê ji te bikim. Bes ez dibêjim wexta tu devê xwe veke vekî xelk jî wê devê xwe veke. Loma ez dibêjime te. Lê yanî ne divê em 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 tişta her bavêjine şingalê bavêjine şingalê. Ka ka tu bêje min Kurdê Kurdê ê ê ê Tirkiye çi ji xwe re kirine? Mesela tu dî min bêjî şingalê tiştekî ji xwe re nekirine. Niha çi serê te bi Kurda tê şihê? Ya baş serî ba çi serî te şingalê Ê baş em ne Êzîdî ma wexta got bê mesela Êzîdatiyê çima roja pêşî Birayim wexta tu dibêjî wexta deqekê birayim birayê qehreman wexta tu dibêjî Êzîdî ma Hewlêrê Êzîdî ne Şingalî Êzîdî ne Welatî Êzîdî ne Kurda Êzîdî ne Duna Êzîdî ne Şerqa Êzîdî ne milet Êzîdî ne lazim tu ne tu ne serî Şingalî Roja pêşî wexta ez rabûyim sala pêşî çima te nehat ji min re te nego heyra serê xwe me neêşî neştaqa. Ez heta ebro jî dest xweşiyê te dikim. Heta ebro jî tu hevalê kirin hûn mala min de jî ez weka mala xwe qebûl dikim. Tu xwe tu xwe dikim. Ev ne exlaqê êzîdatiye te rabê werê wexta ku yek rexnekê neqd bikê li we bikê behsa ê bêşeref û bênamûs bikê û bênim hezara xebera ji min re. Ez niho jî ez niho jî dibêjim gul şerefa wî de bê ê dijî êzdatiyê û xebera ji min û malbata min bidê. Ez niho jî dibêjim gul şerefa wî de bê gul şerefa wî însanî de bê ê dijî mafê şingaliya û mafê êzidiya. Bila peyva min jî ser peyva te bê. Bes lazim ez bêjim ê dijî vî tiştî. Ez nebêjim wela şingalî ehmeq in. Wela şinga ê çê nabêt. Birayê qehreman rastî jî çê nabêt. Brao, brao, te rastiyê qebûl nakî. û tu naxwazê rastiyê qebûl bikî. Ez xwazim rastiyê qebûl. Bi Xwedê, bi Xwedê mîzana te û Seîd li ba min yek. Ta tu bizanibî. Bi Xwedê mîzana te û Seîd li ba min yek e. Bes. Bi etrê postis zanê nehêl goz bersiva te xweşik bidim ha. Nehêl goz bersiva te xweşik bidim û bêxîretiya û bêbextiya neka. Eva bext û bêbext û bêojdanê wek te. Divê divê tu ji van telîqa û tişta meztir bî birayê qehreman. Em hemî bi çavekî mezin li te dinêrin. Em hemî bi dilekî mezin li te dinêrin. Em hemî dizanin keda te û keda babê te ya berî niho çend e. Em em nehatine meselen sera peyvekê, em nehatine sera peyvekê meselen te biêxin. Ne bi Xwedê niho jî bêjme te ez mîzana te û Seîd û Newaf û Salih li ba min yek e. Ez ne ji te diqeherim. Bes wexta ez tiştekî çêkem no min ev vîdeo çi ez Ez zanim te çi got. Ez zanim piştî te dît mesela te welat ehmeq çi nabê. Rê qehreman. Camêr hene, qenç hene. Ez zanim te çi sar bû. Na wekî tu zanê û va te bê wela heqa de baş e birayê min. Baş e. Te jî danî te ji min re nivîsand. Komentara te hê jî ser e û nêzîdiyê Sûrî halo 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 heta niha di hewiya we de û ne hemimîna. Ya min ji kudê emimandiye. Min ji kudê emimandiye. Baş ev ne rast. Ev ne rastiye. Min ji kudê emimandiye. Çend cara min gotiya ji xeynî xîret kêşa ka ji min re bêje. Ji xeynî başa, ji xeynî qenca, hûn qenca di nav xwe de nahêlin, hûn başa di nav xwe de nahêlin û rê nadin başa û rê nadin qenca. Ev rastiye, ev rastiye hekê serê xwe bilind kiram lê dibê. Ev rastiye, ev rastiye hemû dica tiyayê got. Ma min çi gote te? Mêvanê me hene birayê, mêvanê me hene bi xatirê te birayê min, bi xatirê te. Gelek spas. Mêvanê me hene çavê te maç kim, oxir bê rehîm. Oxir bê şarzê wanî te halo fikirê. Êvar baş birakê Berkat. Êvar baş. Qehreman çawanî baş î? Baş im saxbê çawanî birako? Ser ser ew ser çawa ev çi ji ter çêbûye ev çi agir ketiye di nav milê de tu divîne ev şingaliya. Baş e birayê min hat rabê rexneyê û neqdê li wan bikê. Çi eleqê diya min jê heye go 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 destê go qurqeh ku were ji xebera ji diya mir bide Hê? Na na na. Heger diya wî bi şeref û namûs ba û xîret di serê diya wî de hebû ev exlaqê bênamûs nakir serê wî. Na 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 bî. Dak çi eleqe tu ji vî tiştî nîne bes kare çi tiştî şexsiya te re bêje kare bêje bes dak û aîle ji vî tiştî lazimî dûr be. Ev tiştekî gelê baş ez sualekê ji 1100 nefer û ez bêjim 20000 beşerî ew vîdeo te dîtê jê sualekê Hêla Êzdînê ji guh xwe dinê tê. Ez ê sualekî ji van hemyake bila cewaban bide. Baş e û çima hûn têne qehreman, qehreman di kelam gotin. Çima hûn naçine Cabirê Elî Beg go Êzidîno rûnên go zêd wenim. Hê? Ne na. Ew na, ew naçin cewaba wî nadin, cewaba qehremanê bidin. Seqer yani seqer tijî jî guhê xwe dê seqer yani tê tê cewaba qehremanî tê xwe şîrîn kir ber dilê me şîrîn em zanin toza wel kî derê ye hera cewaba a Cabirê Elî beg da uxte bê ronûn û zûdîn û qûna wenim. Ez ê ez ê we bavê we qûna ez ê we qûna bavê we nînim. Ez ê bavê we qûna we nînim. Wexta golo bêje. Qehreman kada xebat û xilmeta qehreman kirî ji êzdiyatê re heta yan her mûyekî serî wî ewî meşek kiriye ser êzdiyat hêstirek barandiye hûn tê tişta dibêjine qehreman dilê wî yeşiya û ji hin kesa re got wî ne ji hemî kesa re got bes min divê hûn waze Felah Hesen Êzîdî bêje tu jî dijminê Êzîdiyayî yanî çima te hatî tu rastiyê bêjî. Law Felah go xîret di serê te de hebûa namûs di serê te de hebûa te yê xîret bikişanda Felah. Kêmasî te yê destê xwe daniye ser demîr û ojdanê xwe lê te însankî bêojdanî Felaho. Heqîqeta Xwedê bijin rastiyê bijin rastiyê nerevin eva heqîqeta Xwedê rastiyê bijin ne werin pişt pişt tîborta wan biaxivin bêjin me wesakin em wesakin na na qehreman tişta go Eger hindek kesa fikra xwe bavîne ser bizanbe qehreman zane wî çi gotiye. Bes herin cewaba Cabirê Elî Beg bidin wextê dibêje Êzdînî rûnin ez qûna wan im. Ne ji werin cewaba vî mirovî bidin. Hûn hemî qehreman ya dî jî ev gotî behsa daka te kî yani dibêje qehreman Êzidî û tî Êzidî tu behsa daka yani bide xatirê wê Êzdiyatî hema. Ne Êzîdiya. Serbextê diya wî be ne Êzîdiya. Heger Êzîdî ba wilo nagot. Ne namre heybe şerma nabê lazim. Bije qehreman Êzidî û behsa dak û xwişka wan yani Êzidiyet wê bê yani bi da xatira Êzidiyetî mala van û yani heta kengê wê ne ser ser vê ser van Facebooka û heta kengê wê ne zana aqil bin û Salah tu careka dî lay vekî eger tu çar kelîma nizanî bixwendî ne hewce tu ser layfa vekî hewce nake tu tu van tişta bikî. Felah Felah Heger zor te bênamûs bûma min ê xwe îro bikuşta. Felah Hesen ne Êzîdî. Heger zor te bênamûs bûma min ê xwe niha bikuşta. Niha min ê xwe bi şenqê ve dalqanda. Lê piştî bênamûsê wek te bi dûv miletê me yî Şingalî ketin mala ê qenc jî xera bû. Xirêza wek te bênamûs. Heger namûs li serê te da ba 100% Xwedê zane jina te bi çend dost û yaraya di ber te da. Te hatî xwe şerîf dikê. Eger eger Felah çi xwe re nivîse bila binivîse ez ê ser re mesela Felah min layfek vekir li ser 104 şehîdê koç û Felah li bin de nivîsî bû Naîf Caso gotiye Koço kiçiktirîn Barzan e û roja dî digo herine ser xêrê. Ya ba nizanim roj li we derdikeve yan li we bebaran. Ez we fam nakim. Yani ka rihê min qurbana çavê te min çî şaş di wê vîdeoyê de gotiye. Min çî şaş Na te tiştek eger însanê guhê xwe bidê tê bawer bikî xwe tavêjim bextê te berkat min çî şaş di wê vîdeoyê de gotiye. Na na xwedê te tiştekî şaş negotiye bes bawer bikî bawer bikî ez vî tiştî bêjim me gelek xiyanet li axa Şingalê kir me axa Şingalê me hêla nav destê dost dost û dijmina de lazim me xwe li wê axê kiriba xwe da. Bila halê wê axê bipirsin. Mixabin û sed mixabin bira wallah mixabin û sed mixabin. Mixabin û sed mixabin. Te ji hindek însana re got, te ne ji hemiya re got, rast e te got, te got bêexmaq in, bêexlaq in, yanî bê tişt te bêjî şinga te ji xwe re jî got hema bêje. Însanê xîretê nekişînê bêxîret bê, bênamûs bê ez ji xwe jî re bêjim. Ez jî ji xwe re bêjim. Bi şerefa min, bi namûsa min ji wexta ku xelkê hatin telefon dan min û min re ketin têkiliyê gomê pera bidin ta bes bela bi şeref û şerefa me xwe firotina. Ra we we rast e bes eger tu vî tiştî mesela bêjî am bi Êzidîya û am Şingaliya ewel şî şexsek tu yê Êzidî û navê te ser Êzidiyatiyê diyar bûye tu bi zimanê xwe bêjî yani îtîbar tu ji xwe re dibêjî tu nû bêjî dî re dibêjî bêje. Birayê Berka tu ji min re bêje kengî min ser wan qebûl kiriya. Kengî? Te seran qebûl nek Kengî te seran min ser qebûl wan te rojkê jî beskî de kujan besê go hatiye zimanê xwe ser yekî şingalî dirêj kiriye qehremanê zîdî di kudê de qebûl kiriye ji wan. Ê. Te te qebûl nekiriye bes kesanê fikrê bide fikrê xwe ne bilanê eger kesek bêje Azam şeyba Şamo hûn dabû. qodera mişte şerîftir a. Got bi namûs bo wê roja ha min bersiva te da. Lê namûs di serê te de nina Azam Şamo. Eger qehreman eger Lê tu mesela bêxîretî xwe Eziko. wan û eger Şekala eger qehreman tu di devê te de wexta qehreman hebû tu di kudê de bûyî Eziko. Lê lê ilmek ez tiştekî ji we re bêjim gelî gelî û 1100 mirovin got xwe din lê ilmek dema wextê qehreman lay vekirin mandere istemal nedikir no çavî qusûr bûna. Bêje ew ne nûge ram beramberî û ram tişta bî insan aciz bû wê ihtimal ino ihtimale taliya layfê xwe ihtidara xwe jî ro bixwaze bes ji kesê şerîf Birayê ne min kesê min îro vîdeok çêkir. bê Çima wê vîdeoya min bela nakin? Çima wê vîdeoya min behsa wê vîdeoya min nakin? Çima vîdeoya ku îro min çêkirî ser naştexilin? na behs Ji ber ku tiştê qenc na behsê nakin. ev ev Tiştê qenc siyaset gerûn mesela komîta nivî layfa xwe tewizîn komêta û şarika van şan ev tiştê hosa terkê bidin eger feqîreke be belengazeke be xwedê bûna xwedan birayê felehvan tiştê hosa ne nivîse em ji van tiştan mesirin elhemdela. Bênamûsa bênamûs xebera ji daka min re Bêje tu tu jî bêna xwe fireka tu jî karî beramber vî miletî bêjî însanê şerîf bila qusûra min efo bike xeletî ji min fam neke însanê Birayê min îro min vîdeo çêkir. Îro min vîdeo çêkirim bela kir rihê min. Ya Îro min vîdeo îktîdara çêkir. xwe miletê xwe Min bikî ez eger tu mesela eger tu xwe bikî xatirê zarokekî hosa hîç tu ney poşmanî ez te nas dikim qehreman ne te nas nakim. Bes ji ber were vî raga. Ji ber eger ew aciz bûne dikarî îktîdara xweşan Ez îktîdara xwe ji ti kesî nakim. Niha niha tu jî tu devê însanê şerîf însan însanê şerîf fêm dike li ser serê me birsa birayê min. Însanê însanê şerîf Hemid va tu jî ji min fêm kê birayê min. Tu ne şerîf bû heşa dûrî te te ji min fêm nakir. Te jî ji min fêm kir. Her kes ji min fêm kê ê şerîf. Lê ê bêşeref hese heşê naxwazim fêm bikin. Yekî layiqê layiqê go sexiro mîrê wan bê go sexiro re deynin her bijî mîr. Her bijî emîr da. Û layiqê wî ne go sexiro birayê sexiro bi şev û ro dibêje em emewî ne em taîfa êzîdî em emewî ne. Go birayê di bi berzanî re ya keça wî ê bûye meznê asayîşê berzanî. Layiqê wan in. Ev e mîrê wan. Kes telefona û ew hatiye li ser serê min sexiro li ser serê min xwazê xwe şerîf bike û tehdîda bidê min. Heger heger şeref û namûs di serê sexiro de hebûa naguhere da ku xwişkê te di kudê de na. Ez karim bersiva wî jê xerabtir bidim. Lê belê ez xwe wek wî bêexlaq nakim. Ez zanibê me çi bêexlaq e. Eger eger rast dibêje bila ne vîdeokê çêke 104 raş ketine Şingalê de bila halê wî li halê wî alemê hemiye be bila yek şoba serdana wan laşa kiribe. Welle jinek li ber li ber 13 laşa rûniştibû. Bila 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 xwe eyb bikin şerm bikin ev ev evê xwe dikine berpirs. Başî ne reşo xelef jî daniye exî berkat qehreman xelet xelta kibîra cidden و ma men hequ yexlet ala cemî el êzîdîn. Tu bi Rebbê xwe kî. Min gotiye hemiçik. Na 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 na. Niha min gotiye hemiçik. Babo bikin eger hûn Facebook istemal bikin goy xwe baş bidine tişta û paşinê agir. Ez şexseke bêna berî xwe ber bûm. Ez piçekê aciz im bes piştî xwe min kûr kê xwe dayê tê û mesela min lê nêrî min ku evî ne mesela bi am ji êzî diyar re dibêje. Heger ji am êzî diyar re bi ewel şexs ewel kamerê de wê ji xwe re dibêje hema. Na minasibe. Pêşe te jî bêhna xwe fireke ez tême tême destê dayika te ez xulamê dayika te ez zanim dayika te rondik baran dide li ser Şingal de. Tu jî bêhna xwe fireke ne her kesekî komêtek nivîsî her kesekî layfe vekir tu jî cewaban bide. Ez bêjim çendî giran bî ji te re çêtir e kekê qehreman. Birayê min qurbana çavê te. Wexta ku yekî yekî pîs goşt ticaretê pê ve li ser Êzîdiya nekirî. Werê vîdeoyekê li ser min çêkê û 200 300 komentar bin û ew 200 300 komentar destxweşiyê bidê wî insanê saqetî faş. Başî de. Bilet te kerem her tê çi tê çi bêjê tê çi bêjê birayê min tê çi bêjê. Kay bej mir bêjê. Tê çi bêjê. Ê Nizanim bi hezara bi hezara vîdeo li ser me hatin çêkirin ji misilmanê Iraqê wexta dema ku ez rabûm û ez iştexilîm û min dîfaa Şingalê kir. Ti kesî berî min li ser Şingalê helbest çê nekirin û parve nekirin û nedan hozana. Min dan Melek û Xesan, Şingal kelha Êzîdxana. Birayê min. Sehet xweş tiştekî gelekî ciwan e bes û heta niha bes hêvîda ez hêvîda tu pişekê bêna xwe firekî kesê xeber dayê jî xeberê mesela ew tiştekî ne minasibe ew fêsel bû kî bû xeber da tiştekî ne minasibe eger mirov da qehba bo nejim qehb wa xeber ji diya min re nadan bênamûs bûwa gonej avik bênamûs bûwa xeber ji diya min re nadan Eger tu bidî xatirê min ez wê li mêvanê te me tu tiştekî mesela tiştekî wisa nabêjî. Ew wî xwe beramber kir tu xwe beramber wî neke. Birayê min diya min xwedayê min e. Diya min heta niha rondika li ser şingalê dibarînê. Heta niha heta niha diya min sê cara piştî vê fermanê bi wê seqetiya xwe û bi wê pişt êşanbûna xwe çûye çiyayê şingalê birayê min. Çûye çiyayê şingalê. Diya min çûye çûye Tirkî nav şingaliya birayê min. Birayê min diya min ketiye nav me hemiçka gotiye ka bînin ez herim nav şigaliya ka arîkariya xwe herekê arîkariya xwe bidin. Birayê min. Xebera ji diya mirdin. Yani yani jineka hosa amir mezin û her re xwe axa şingalê bigire û dibêje min vê feqîr û berengaza bibînim û nûka rabin vê tişta wala bawe dua jê re. Gogoz bimirim ber ser çiyayê Gogoz bimirim ber ser çiyayê şingalê. Wê dakê. Bênam. Qehreman xatirê wê da. Bênamûsê bênamûskî wek Selahê çavbeloq go rê dê xelkê go bêjim tu bêşerefî tu bêşerefî go tu ne bêşeref wa te yê xîret bikişanda Selahê çavbeloq. Na na evan tiştê tosa ev gelî xudanê layfa. Win terka van tiştê tosa bidin. Qehreman her kesekî derkete ser layf jî tu ne hewce tu cewaban bidî. Tu li mala xwe rûnê û çêtir. Eger rast bêjim bila herin Ew Cabirê Elî Beg elenî got û vîdeoyî bela bû jî hemî got jî. Bêje kesekî dest'unya wî jî nekir. Kesekî cewaba wî jî neda hema. Xelef el el sekanê li ser bextê diya te bê hek derewa. De ka bê ser bextê diya bik ser bextê diya xwe û ez ê ji te re delîl û isbata bînim. Ez ê delîl û isbata ji te re bînim. Herin ji behriyê bavê reşo bipirsin. Bê ma diya qehreman û bavê qehreman hatibûn cem te ya na? Herin ji behriyê bavê reşo, herin ji dayê behar bipirsin. Diya qehreman û bavê qehreman hatibûn cem we nehatibûn cem we? Herin ji wan bipirsin. Bê ma kujan şingaliyê got hatî Sûrî, hatî Rojava di salê 78î de kî nanê mala malbata qehreman Êzîdî nexwariye û nehatiye malbata qehreman Êzîdî? Ka berwer. Ber her ji Qasimê Şeşo û ji Qasimê Simêl û ji Qasimê Dirbo û ji waqa Girgirekê Çiyayê Şingalê bipirsin, ji mala rehmetî Amê Xwedêdayê Pisî bipirsin. Bê me wexta ku hûn hatin Sûrî, bê me ê pêşî li ber we rabûn kî bûn? Ê wala tiştek bila te her xwe re pirsyar bikin eger Xudanê komê te. Zanî. Birayê min. Ji xwe re ji xwe re neke xam kekê qehreman divê tu jî bêna xwe firekî û tu jî meselen eslûbekî ciwan dikarî însanê şerîf ve tu ihtidara xwe jê bikî û însanê misteheq ve te gotî jî ew tiştekî berçav e jî lê kesanê ji wê vîdeoyê fam bike û kesanê yani ji televîzyonê fam bike ya be ê zanbe yani ew ew vîdeo ji kê re wesila ji kê re got. Ê got li ser wê vîdeoyê qeherê mana wî ew î bênamûs e. Mana wê min ji wî re got. Ê got li ser wê vîdeoyê qeherê. Mana wê birayê me go go hin di erebê de bûn, pîkavê de bûn, ew bûn bêjin Monîka. Go yekî go ez ha wiha bi şerefa bênamûsa bikim heşa. Go yek rabû bi sêngayê girt go çima tu bijê go heyran behsa bênamûsa kiriya ma qey tu bênamûs î. Birayê min, min behsa bênamûsa kir, min behsa gewada kir, min behsa bêşerefa kir, min behsa tacira kir. Însanê xwe bênamûs û bêşeref û xwe tacir bibîne li ser serê êzîdatiyê min behsa wî kir. Ê go bixeyrê mana wê tacir e û bênamûs e û bêşeref e û bêxîret e. Taban wê rast e. Li vê derê vit layfê xwe jî bigirî û rastî te got ewî kurî xeber dane em biço layfê Selah neyêrî layfê xwe miseh kiribû wî û min telefona wî jî kir cewab neda min bi xwe got be layf miseh ke belî layfê te belave bibe bila ew layf neyê diyarkirin eyb û şerm e mirov behsa dakekê bike û li ser layfe rastî tiştekî neminasib e îro eger simbêlî mirova be ger mirov zilam be Mirov behsa çi dak û babê kesî nake û namûsa kesekî nake û xebera nade kesek. Lazim mirov rêz û ihtiramê bide êzidiyatiyê. Kuroyê telefonê bidin, qehreman, ti kes nînam, dexîlê te, qurban, heyran. Biştexla, yekî got serê me dagirê, yekî got bersiva van bidê nîna, heyra min got bela xwe ji we vekiriye ez dexîlê we. Ez nema xwazim. Nema xwazim ji ber got min derdê we dîtiya. Gom dexîlê te bi xwe tavêjin bextê te bes hima live kê vîdeo kê çêke bê ma ti van mesûla û van girgireka bênamûs nakî. Evê got ticaretê li ser serê Êzîdiya kin. Ava ji we re hemî şilo kir, ji we re hemî diyar kir, we bêna we hat, yani ji we ne ji we re Xudayanê laifa, Axî kawa ercûk la ercûk la dexil halek axî kawa. اطلع من الموضوع اطلع اطلع من الموضوع اخي. Baş e ruhê min çavê te maç kim. Silav û rêzê min ji bona te kir û şeva te mînê xweş ruhê min. Ser çavê malo sala. Oxir bê birakim. Xebera ji diya mir bidin layfa vekin xebera ji diya mir re bidin şingal ava kirin. Şingal ava kirin ewlo xelef reşo reşo xelef kamîra te nina. Kamîre ji min re bişînê got bixwaze kamîre ji min re bişînin. أخي كاوا حبيبي ما بدي أضيفك مشان ما بيصير مشاكل أخي كاوا. رشو خلف كيا كرو رشو خلفتنا رشو كاي. Got te jî çû vîdeo kir ser min çêkir û te xeber ji mir dan. Min tu dayî xatirê wî nanê got min li mala te xwarî. Ma te jî fêr bigire ma min çi gotibû heta ta te û xeber ji mir dan. Ka ji mir bêje min çi xeber ji te re ji te re gotibû. Nizam ne te ewî ne na. Habîbî malêş exî kawa malêş. Tewil balek. Alo. Êvar baş. Çawanî kêfa te halê te? Birayê Qahreman rêz û silav ji te. De bi Xwedê kêfa te kêfa te. Reşoftûyî, Min bêje min çi di heqê te de û di heqê êzîdatiyê de şaşîtî kiribû, got min û te heft roja nanim hev re xwar te çû ew vîdeo li ser min çêkir. Guhê te li min bê ev na guhê te li min ev niha vê barê me kamîlî ji te re şanda ne ji ber heqê min û ne ji ber heqê te me ji te re şanda ji ber heqê êzîdiya û gazinê êzîdiya hatine ser te ji ber wê kê min ji te re şand. Ka bêje. A. Pa te got te got em te got nize dibêjime te bira ne bira bes ez dibêjime te bira ser sera û ser çava. Birayê qehreman ne ji heqê te ye ev rastî rêya Xwedê. Dizanî em êzidî hemin birayê dêkine çi êzidiyê Çingal ben çêt Beşiq û Behzanê ben çêt wela Şêx ben çêt Sûriya ben çêt Tirkiya ben çêt Ermeniya ben çêt kî dirê ben hemin birayê dêkine û em erdê me û şeref û namûsa me hemû ka yeka. Qehreman eva berî tu rojayê min layfekî te dît Xwedê tişik nema te negot û te devê xwe ji ber xwe berda. Mij kê re got, mij kê re got, mij kê re got, mij kê re got. Ez nizanim çi ji kur ba, çi ji qe'ra, çi nize çi. Mij kê re got, mij kê re got, mij kê re got. Xwedê wekîla aqilê min 5% te got 95% min ji wan re 5% te jê veqetan. Na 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 min got exlebiya. Ez ê te bibê ez ê peyveka te bêjim berî berî tu bêjim bes mecalê bide birayê xwe te pê bigê ez ê peyveka te bêjim ez însaneke me û ez însaneke xwe êzîdî dibêhnêm û ez zanim ev meznû û muxtarê me êzîdiya hemî fen û tilahebê me dikin û bileqes ev ê Hizba Partî Demokratî Kurdistan Hizba Barzanî ba. Em êzidî em êzidî firotine û mala me xira kirine û fen û tilaheba ev me dikine û aqilê me dikine hew dikine û ev şewitandina xêma wan jî hemî ev hemî film û ew ne ev serê me çê dikine. Qehreman birayê min e. Çaxê tiştên wiha ne, ev serê Êzidîkî Sûriyê de bê, ev serê Êzidîkî Şingalî de bê, çê nebe te hema bidî ber êk û tu wasî tu bêjî û te devê xwe ji ber xwe berda te tiştik negota, te tiştik nema te negota Êzidiya hemû kî. Te tiştik nema, te negota. Başî ne, başî ne te însan kî şêxî bi bext biştexla. Bi bext biştexla te însan kî şêxî biraw. Te însan kî şêxî min got Êzidî heme. Te nego Êzidî, te got Êzidî heme ji 95%, te got 95%. Ez te bêjim. Te got hemû qehpena, hemû gewadina, hemû li bik çadira da û hemû van dewlemenda tînin û derî bigire. Wan dewlemenda wan tînin û gewadiye û qehbetiye ser şeref û namûsa xwe dan wan çadira çima ne bernagerine şingalên de çi. Ne min tu nizanî tu nizanî şingal çi şingal hat. Ew ê gewad ew ê gewad kîna. Birayê min însanê gewad ji xwe re gewad e. Çavê min. Baş e. Baş e niha ez rabim çevka bidim û ez ji we re bireqsim û ez henekê xwe bo bikim. Na birayê min ne çevka ji me re bikuta û ne ji me re bireqise em recayê ji te dikan em recayê ji te dikan û em şingalê min recayê ji te dikan û em destê te maç dikan. Weka gotî tu jî tu xwe êzidî dibênî tu hewt tî dirê te ser êzîda çewtê em recayê ji te dikan. Ti careka tu behsa şingaliya wan nekî em recayê ji te dikin. Baş. Em ez qenc û pîs. Qenc û pîs, qenc û xerab. Birayê min gelek şingalî bi min re ne. Û nib xebera Birayê min şingaliyê te re jî hemî wekatan. Şingaliyê te re jî hemî wekatan. Wek min çilo ne, yani wek min çilo ne, wek min çilo ne. Yani wekata mesela dilê wan ser şingaliya naşewite û dilê wan derdê wan Yani yani tişik ser şingaliya şingaliya naşewite, dilê te ser şingaliya şewitê. Bu arê xwedê şingalî ne şingalî bitine. Êzidî hemû miletên min e dilê min ser êzidiyan Yaw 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 dilê te ser şingaliya bişewtiya te kareke şingaliya re bikira ka te çi kar kiriye ji bona şingaliya. Qeder halê xwe ne hewce zilam bêje. Qeder halê xwe qeder halê te tu wek şêxkî rojkê te rabûya te dua kir ji êzidiya re kiriya. Erê min kira. Ji xeynî te rabê tu vîdyoa çêkê te çend vîdyo çêkirin û te çend vîdyo gotin û te got filan kes û filan kes û bêvan kes hal û hal û hal û gewadiyêkin û nebaşiyêkin. Na min qala gewadiyê nebaşiyê nekira. Gelo camêriye wexta ku însanik rabê sûretê însankî û di însana bela bikê bê wela hal û hal û mesele ev e û di roja piştî wê herê lêborîna xwe bixwaze. Van bê Na gwê del min bê ev na gwê del min bê ev na ew mesele ew vir de wê de ez weka me na me got te ev qehreman ev ne şeqê te ye û tu ji hedê xwe derbazî bî bi rastî rêya xwe dî. Başîna başîna reşo reşo hedê te ji hedê xwe derbazî û te gelek zêde derbas dibe başîna heger heger Xîret û şeref û namûs têrî de hebê go yek yekî nas bikê zanibê bê ma çilo na yek ra. Tu ez nas dikim ez nas dikim qehreman çaxê min tu nas kirî tu camîr kurê camîrê heta nihanê tu camîr kurê camîra ya bes xudê wekîle zimanê te gelekî zêde diyar ne heqî şeqî zimanê xwe nabî ez reşa dikim tu zimanê xwe zevkî zimanê ez nas dikim ne ser nas nakim. Zimanê min zêde be jî min hatiye behsa şeref û namûsa te insanê qenc nekiriye wek hinka. Min nehatiye live Belê belê wala te behs te behs kira bê mana te behs kes jina filan kes filanî re me bêbextî nekirine wek hinka. Min bêojanî û demîrî nekiriye û di roj pişr min negotiye qesûra em efo bikin. Ev ne ev ne ew mesele ya. Ev nehanê ev mesele te ev live çêkira ser şingaliya wan de. Bê delmi bê qehreman hesab bike. Ez wan kesa re bêjim, ez wan kesa re bêjim, ez wan kesa re bêjim ê go wilo kirî. Elmuhim qehreman rehma Xwedê li babê te Êzidî hemû gazina ji te dikine. Êzidî hemû gazina ji te dikine. Nakin. Belê belê. Nebe hemû gazina ji te kin. Gazina ji min nakin. Heger gazina ji min bikirina 1400 insan li min na hesavê kirî ki hemû çikayê got em gazina ji te kin. Birayê min ew 1400 insan tersê nîbiş wan nîbiş wan hemil serxweş in û heme derdê wan e peyvika hew bikirin û mişkelê û ew nê êzîdiya wan çêbin û xuşû ew nê êzîdiya çêbe ev ev ê te dinêrin heme ekteriya wan ev ev şixul sebeba. Tu fêhmit kî? Çi şixul sebeba? Çi şixul sebeba? Ev şixul yani derdê wan e êdî mesela êdî weka ta êdî weka min layv. Êkî weka te êkî weka min layî fikî çê bike û guhê xwe bidene me û enegê xwe me bikin û tişta bêjin û em zimanê xwe dirêj bikin. Bira qehreman te zimanê xwe gelek dirêj kir. Û zimanê te ku te çê nabê guhê te li min bê. Ez ser guhê te li min bê ne ewce ez ji te re Başî ne ziman dirêjî ew a wexta ku rabe bêbextiya û qulpa bike stoyekî. Na ev fesal tiştê fesala xwe tê. Nikarî ez îdî hemî berdî te nikarî ne ji heqê te ya. Ka binivîsin êgo bêm serxweş in ka ber binivîsin bêm serxweş. Guhê te li min bê ne ji heqê te ya tu zimanê xwe dirêj kî ser şingaliya hemî te tu şingaliya hemî Min ser berê te şingalî hemî berdanê amete amete tu karî guhê te li min bê tu karî navê me guhê te li min bê tu karî navê me hesab bes deqîqe deqîqe bes deqîqe bes deqîqe بس tu karî navê min tu karî navê min bêjî tu karî navê Mîra bêjî tu karî navê Bavê Şef bêjî tu karî navê Nizekê bêjî tu karî navê Mîrza Dinayî bêjî heçê însanê xerabî ev êzîdiya kirî tu karî navê bêjî tu bêjî filanî filanî tu şexsiyet te hew bikî ne tu şingalê hemî bide ber ê ev tişt nayê qebûl kirin birayê min Ya niha ez dama tiştar bêjim başe başe şeva te min ê xweş dila. Na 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 ne başe na birayê min hara carê bisekine. Hara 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 û bela xwe veke hara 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 derkeve. Yani çima ji bela xwe vekim? Yani mesela deqîqê xwe ragirin. Yani mesela çima ji ber çi bela xwe Ez ê çi deqakê xwe ragirim? Ez ê çi ez ê çi ji te re bêjim? Ez ê çi ji te re bêjim niha hatî Na te niha ne te ailtî te ailtî te goy delme te ailtî te ailtî xwe kira te ailtî xwe kira. Şingaliya te bê em şingaliya hemiçik te ser me hemiçka şteğlê û tu bi navê şingaliya hemiçka şteğlê kujanî şingaliya itiraf Arê arê ez insanê Êzîdî xwe bênim û şêx Êzîdiya arê wela ez bi navê şingalê pey. Heger tu şêxkî Êzîdiya ba te naçû ser namûsa Êzîdiya tu naştexlî. Min ser namûsa yek Êzîdiya ez ez neştexilî ma heger tu Êzîdî bû min ser namûsa te ez naştexilî. Û vêca fêm bike ji ber wê kê ji ber wê kê guhê del min bê. Ji ber wê kê to rikna te guhê del min bê rikna te û qehra te ji Êzîdiya de ji Êzîdiya de çê bila xeze şingalê de çê mesela hesab bike. Na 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 to to insanekî guhê del min bê heger te ne insanekî bêşerefî bênamûs bay te qala şingalê hemû nake. Tu insanekî bêşerefî bênamûs ye. Û ser te fişt te re. Gewadê bênamûs. Hatiye bêje xwe şerîf bikî. Şevî di bû sûretê feqîra pîreka xwe û sûretê birayê xwe îxretê û ew bela kir. Hatiye ji min re xwe ser serê me ew bikî. Bê exlaqê bê exlaq, bê edeb. Ya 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 ne tiştik. Tu şêx î. Tu şêxîtî yî dûr ye wel. Ya bê exlaqê bê exlaq. Ê wek tel naneyekî xayîn kevin. Gatê rabê sûretê keçê xelkê bela bike û roja di tê herê. Min derew kir. Ne rast bû. Bêojdanî bû. Bêbextî bû. Tê rabê xaniyê sosyalê bisewirîne bi tê bê xaniyê min e. Bêedeb e birayê min bêexlaq e. Heger ne bêexlaq bû ew fi'l nakir. Min çi gotibû heta got çû layf li ser min çêkir ka ji min re bêjin. Ê pîreka wî yekî got pîreka xwe berda berda. Tu pîreka xwe ji hevdu safî bû ne te berdaya. Tu çima çê layfa û vîdeoya ser çêkî hey bêexlaq. Ê tu zanê te malbata xwe hemû çi kir bin fêhêtiyê. Bavê te hat xweş te bêrî kir. Te hatî niha derkeve ser layfa jî tiştexilê. Tu behsa şeref û namûsa Êzîdiya kir. Reşoka. Hatim Îsa. Alo. Êvar baş. Êvar baş bire qehreman çawa nî? Ser çavên Bes bira deqekê. Hatim ça. Tu çawa? Çavên delalê min. Çawayî başî çavê te maç dikim. Tu sax bê rihê min û çavê te maç dikim ser serê min kete. Hezar silav ji te re biraya qehreman. Ji bona te jî Hatimê tu çawa nî? Te rih berdaya, te simbêl berdana, te çawa Erê kiriye? Xwedê qehremanê delal ez şixulim zanî. Wey qewet 24 bê ji te saet. re. Wey qewet bê. Nema pêjna te tê heram bê tu nema xwe akê. Xwedê şixul micalê nade ma biraya qehreman. Tu çi dikî çi îşê te birê qehreman ev çi mesele ya? Şêxê me piçekê xwelî bû rastî ez axivnê şêx ne razî bû. Şêxê kerabê ne şêxê nebê. Şêxê kerabê heger şêx bûa naçû bêbextî nakirin stûyê êzîdiya. Erê bi Xwedê. Qehremanê min delalê min ez çavê te maç dikime bavê delal qehreman tu hêjayî. Razî min rêz û ihtiram ji te re heye û ya te ji êzdiya re karî kirî her êzdiyekî bi şeref û namûs bit ji bîr nake te ev e yek û ya duwê û qasî qehreman dîfaa êzidiya kirî çu êzidiya newêrî weke qehreman bersiva bidit bila fam bikin ji xwe re ez ji hemû êzdiya re dibêjim û ji hemû şingalê. Niha reşokayê bê tu serxweşî birayê min te vexwariye piştî. Şerefa min, şerefa min saet heftê min wa feyam kirî. Erê. Min xwe serê xwe şûştiye û namî cilgê xewê li min in. Zanî ez nav ciya de bûm. Belê birayê min. Û sibê jî ez ê bişixulim. Ber xatirê ber xatirê pêşîmamê me îler tê be reşoka. Cewaba reşoka nema dir. Ber xatirê Qehreman pîrekê me ev êzdî însanekî hosa baxivit ê bêj neva xwariye. Erê. Qehremanê min axivnê te hemû ciyê xwe de ne û rast bêjiya. Axivnê te, axivnê te gotin û tiştê te gotin hemû ciyê xwe de ne û ez ber vîdyoa te şî bûme. Te got Şingalî bes te got ê xwefiroş. Te behsa xwefiroşa kir. Însanê xwefiroş. Te ne behsa Şingaliya hemiya kiriye. Wilo ne. Weye an ne? Birayê min dinyayê de ez behsa Şingaliya hemiçka nakim. Qurbana çavê te. Ma niha ez ê pirsike ji te bikim birayê Hatim. Kerem ke. Min kêma heta ku ez rabim xebera bînim xwe. Çi ji min kêma? Tişkî ji min nekêma birayê min. Heger dilê min, heger dilê min li ser Şingaliyê qenc neşewtiya, Şingaliyê xîretkêş neşewtiya, heger dilê min li ser wa nekelihaya, xwîna min li ser wa nekelihaya û dilê min neêşaya birayê min min çênake. Çima min neçêkim? Çima ez ê rabim xwe bikim devê tivingê û rabin ji min re layfa ser min çêkin û xebera ji min re bidin birayê min? Sebeb? Şeref. Şeref her însanekî xebereke ji qehreman re bêje ew însan ez rûreş û şermezar dikima û her însanekî bila xwe weke qehreman lê biket babo em ê qehreman terk kine û em cage din mitabaa qehreman nakine bila însanekî weke qehreman di nav şingariya de rabit û ber singê hemiya bigirit. Peyva min a Taliyê avaya biraya qehreman. Ez dixwazim ev ev însanê qehreman rûreş bikin, bila rabin weke qehreman bersingê her însanekî bigirin, em ê terka qehreman kine, em qehreman hesab kine ne qehreman êzidî. Saet xweş. Peyva min e taliyê avaya û ez çavê temaş dikime biraya qehreman. Ser çavê min, ser serê min. Hezar hezar. Ser çavê min. Ez silavekê bin û ew silav ji te re bit û rêz û silav. Çavê temaş dikim. Çavê min î, kezeba min î, ser Rêz û serê silav. min rihê min. Çavê Oxir bê, temaş ser dikim. çavê Xêr min. biçi. أخي كاوا حبيبي أنا بحترمك وأنت على عيني وعلى راسي وأنت دافعت على اليزيدية أق... اليزيديين أقدر ما من كل واحد اللي يطول لسانه علينا حبيبي يا رشو الرشو نو تبعي بس من نبا براو نوا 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 كيفا مشترنا اسو تنلهبن تشما ورين مجي بهتكيني خوشي بهتكيني سبب ايه مكاريبو برسبات صدقتش حالو خرابتر بدم لێ بەر تخاترێ پێشیمام اسماعیل بێ تخاترێ پیرەکاوی بەشبەرگۆ خۆهاتەیە منانێ وێ خواریە تخاترێ مالا خۆ بێ من شەفکێ نانێ تە خواریە تخاترێ هەفت ڕۆژا بێ گۆ من و تا هەفت ڕۆژا هەڤرە مەشینش بۆنا شنگالێ و ئەز و تە مل مل بوون مەتسێنیکێ دەخوار و مەتقەدەحکێ دە بەخوار لێ تە ئینسانکی بێغیرەتی هەگەر غیرەت سەرێ تەدا هەبا و ضەمیرت سەرێ تەدا هەبا تە ناچوو لایف لەسەر من ڤە ناکرد تە ڤیدیۆ بێ سوج و بێ سەبەب لەسەر من چێ ناکرد شخۆ من بەرسڤاتە نەدا مکاریبوس بەرسڤاتە هێ خەرابتر بدم. حاتم كريم الحسكاني. ئێوار خێر برا. سەرچاوێ من براکێ حاتم. Xbarê te wed'ê te. Tu sax bê gelek spas birayê min. Mêvan zehf in qurbano ka bêje gotinê xwe bêje. Tu gelekî azî xwe gelekî az meke bi zilamê qeşî we. Birayê me birayê min ma te aciz nabe got tu dewsa min de. Belê bi qeden ha peyva reşo min dît reşo qec min nas dike. Ez kurê Kerîmiş ku me reşo qec min nas dike xelkê Sinê me. Wextê bijî alem li çadira de gewadiyê dike bila reşo îhtîfadê bi aîletê xwe bike. Belê. û reşo wextê bijê partî ne niha babê reşoy partiya. Babê kirtin û live dem bibîne jî babê Şêx Xelefî partiya. Birayê min ma ji ku zanim. Reşo girtê hesan bike jî. Aslan. Daga dî qala Na, na, xelkê babê kampa wî- neke. Daga min kampa de ye. Na na Girê min rehê min kampa de ye. hatim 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 kezeba min o. Heyata Kezeba min o bavê wî jî wek bavê me em behsa bavî nakin Ez birayê qala min. bavê nakim. Em behsa Bavê bavî nakin bavê bavî jî wek Qedrê bavê Şêx me ye Xelef ser serê me. Qehreman Qedrê Şêx Ser Xelef serê bavê me em bavê min bam heye. Bes Şêx Belê. Reşo qala a a kampa bike jî gewadiyê dikin eybe jî re. Bila Reşo şerva xwe li vir zeft bike. Min dura qala a a kampa bike. Bila Reşo şerva xwe li vir zeft Ne hewce bike. ne hewce ne hewce. Heke Reşo ke bi şeref e bila qala deyka te neke. Xê tu bijî deyka min sê cara Na na carê bimeşê û çe Şingalê û çe serdana Şingalê bike. Lazim zilam bi delîl û isbat bi delîl û isbat Şêx Behrî Şêx Xelef Behrî Reşo bavê vî Reşoyî. Erê. Ew çûye cem wan ji ber wilo jî bavî li ser serê min û bavî xebera jî ji min re bide ser serê min ew jî wek bavê min a. Lê Reşoyî saqit e gone saqit wa bê sûc û bê sebeb Qapaxa serê min e Xwedê. vîdeo ser min çênakir. Qapaxa serê min e. Şêx Xelef û bavê min nefsa birayekî ne. Bes Reşo heqê Reşo nîne bijî alem li çadira de gadî ser jinê xwe dike ya ser xwişkê xwe dike. Heqê wî nîne. Çavê te maç kim rihê min, silav û rizê min ji bona te mêvanê me zaf in kezeba min. Dilama bila xwe li min derê xê û bila Ser peyva çav na rihê min na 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 em nehatine li vê derê şerê em dibikin. Elî Hamid ji min re kamêre bişîn Elî Hamid birayê min. Yekî xeber dane te Deynê reşo bijî alem ser jinê xwe gewadiyê digel kampa de. Çavê te maç kim kezeba min û şeva te mînê xweş rihê min. Qehreman. Bêje rihê. Min xwe de zê tiştekî bijî me to bila ê li ser live hemû me bibînin. Xwedê li 2016 em navê Xwedê ez û xalê xwe pêk re hana mudahara a Berlîn. Xwedê alem viya teswîra te bigire şêstirê te yekî ne teswîra te re bigire. Nû ev kerbab kivriya xebera bidine te. Bes van şeref û namûs nîne. Birayê min bawer bike ser 220 240 min e ajond ereba. Ta ez bigihim muzahara Berlînê. Xwedê ez zanim. Xwedê li Bawetî ma ne me me vîdeo ji hênikî girt û me bela kir ez û Egîd bûnim hev re birayê min. Rast e wellah. Te fêm kir ê vêca birayê min herêk û ojdanê xwe û demîrê xwe hatin xeber ji dî. Demaxê aqilê te mezin e qehreman xwe berberî van eciya meke. Birayê Muxtar got xebera diya min xwedayê min a însanê got xebera ji diya min re bidê. Çilo xebera ji wê diya min a nexweş re bidin got bi wê nexweşiya xwe sê cara çûye serê çiyayê Şingalê û bi wê nexweşîna xwe çûye Tirkî li nav Şingaliyê ma. Hatiye bi guhê me hemiçka girtiye got ka her yekê bêşa xwe bidin ez ê herim nav Şingaliyê ma. Birayê min qurbana çavê te. Ez ê çi ez ê yanî hatina yekî selahkî çavbeloq rê dê bênamûskî wek Fêselî jin qehp gowerê xebera ji diya min re bidê û ji gewatkî got Banofa Oldenburgê de qûna xwe firoşê xebera ji me re bidê. Ka ew bênamûsê navî çi ye bê ma nizanim Celalo bû nizam çi bû. Heger mêre ji pişta bavê xwe ya zilbesteştê dê ma. Nabê qehreman ka li ku derê ya. Qehreman Kerem bike were. Qehreman tu zilamekî tî şexsî û tu dinyayê fîm dikî û te dinya lêk daye. Ez bînim tu ser mala re dipeyivî, ser hemû bişerî tu dipeyivî. Lê nikarê cewab bidî. Aqilê xwe birbiriyê van neke. Ecîn e. Çavê te maç kim ruhê min. Na na ez nego aqilê xwe wek wan kim. Lê ez gelkî teessuf dibim wexta ku ez bînim gelek çin komentara ji wan re deynin û xebera jî ji me re din. Ey Xwedê ew bi zehmet. Tevin kir. Ew bi zehmet. Çavê te maç dikim şeva te mînê xweş birayê min. Şeva te cûnê xweş bavê. Şev baş ruhê min xirbê. Qanûnê bira. Ser çavim. Elî Hamid birayê min te kamî reşandî Elî Hamid. Elî Hamid kamî re ji min re bişîne ruhê min. Birayê Elî Hamid. Cemîl Xidir Husên. Cemîl, birakê Cemîl êvara te bixêr. Şev baş, çawayî başî? Wey tu sax bê birayê min, çawa nî? Halê te. Wey tu sax bê Rebî. Min layfê te dî Xwedanê keremê ji te razî. Min layfê te dî jî nedîtiye rastiyê ketibî te gotî berî ve di sê roja min berave kiriye. Te got min ji însanê şerîf re got û yekî weka vî şêxên xwe derbasî layfê te bûyî Êzidiya hemû ka nametilînê viyek di do em ne yek û di do û sisê û em bêjin seda û dusida û sêsida em layfê te dibînin tu midafeya Êzidiya bikî tu midafeya Şingaliya bikî însanekî weka vî şêxên xwe hatî derbas wî ez nas jî nakim rastî çi cara mesin Êzidiyê Şingalê nametilînê û Şingaliya nametilînê û her şexsekî wisanê ke hat zimanê xwe ji ber xwe berda û tiştekî ji xwe re bîjê ew nefsa xwe bi tenê dimetilînê yanî ew kitekî nametilînê kitek li pî reyê wan nîne yanî ew ne tiştek in yekî wisanê bê û bîjê û tu xwe vî re tu serê xwe vê re biîşînî û tu xwe vê re gêj bikî vala ye. Rehê min, rehê min, rehê min. Rehê min, rehê min. Kerem. Başî, başî na wexta ku Şivan Axa rabû diştexalî gotin Hemidîna. Te fêm kir Hemidîna. Êzîdiyê me berî her kesî rabûn bil exes Şingaliyê me. Rabûn 100,000 xeber kirin. Tiştê ku ez rabûm min got birayê min qurbana çavê we ez ricayê ji we kim ez xwe tavêjim bextê we ev exlaq ne exlaqê me Êzîdiya ya. Tişkî mestir li pêşiya me heye. Rabin te em arî miletê xwe bikin, arî muxtetîfatê xwe bikin, arî feqîrê xwe bikin, bela xwe şivan vekin. Vî reşoyî rabû vîdeo ki li ser min çêkir, got qehreman Êzîdî yekit ser jina xwe didîtiye. Te fêm kir. Ê baş e sebeb çi ye ji bona çi? Min behsa şerefa te kiribû, min behsa namûsa te kiribû lawo, min behsa namûsa Êzîdiya kiribû. Piştî wê bi du roja got min derew kir bêbextî bû. Piştî wê bi du heftiya rabû live bêje li ser xwe çêkir. Ez wê ez ê wî nabêjim. Ew jiyana wî ye heyata wî ye. Qurbana çavê te. Piştî wê bi heftîkê cû rabû li ser keçima min xwe ez qurbana ez qurbana şerefa keç ama wî bim dûrî keç ama wî û dûrî pîreka wî jî xwişkê min û dayikê min in te fêm kir. Te fêm kir ez behsa wan nakim. Lê ez min bersiva wî karîbû ez jê xerabtir bi sedqat bidim. Lê birayê min însankî got min nanî wî xwar, nanik jî min xwar, deh cara jî di heqê min de şaş bibe ez dikarim wê bersiva pîs bidim. Ji reşo were ez nikarim bersiva reşo bidim. Lê birayê qehreman wextê tu bizanibî însanekî wisa ne û tu zanibî tu layfê wî bibînî û tu vîdeo wî bibînî û tu bibînî layfa ser alemê çê bike û pî re daxwaziya a lêborînê bike û û tiştê wisa nê bike tu ney mecbûrî her send bersiva ê wisa nê bidî jî. Çavê te maç kim rihê min û ew ê me gel kin kezeba min. Em em xwaze wan derbas kirin zam nav batarîya em şehna min tê da girtine na. Temam rêz û silav şeva te bibînê xweş û xwela ji guhdar bûm rastî peyva wî na dilêm bû min got zê derbasî layfî. Ser serê min rihê min oxir be ser çavê min qurbana çavê we me. Ez qurbana çavê her şingalîkî xîretkêş bim. Elî Hamid birayê min bi Xwedê kamîra te nehate ji min re qurbana çavê te. Kezeba min û Elî Hamid kaydî belkî halo li vê dê çêbê. Ah, çêbû. Ez qurbana çavê her şingalîkî xîretkêş im. Ez qurbana her zarokekî şingalî xîretkêş ez qurbana wan bim. Lê ê bênamûs qondera xwe zê bikim devî wî. Ez ê simbêlê wî bikim qeytanê qondera xwe. Û ê ku li ser bênamûsa qebûl neke ber werê bi qehremanê zîdî re derkevê. Êvar baş birayê Elî Hamid çawanî birayê min? Sax bî gelek memnûn tî çawa yî? Çavê te maç kim rihê min. Kerem ke kezeb. Keremdar bî bi Xwedê bi raya min dayeke tehecimiya we nîne hûn tehecimî yek û do bikin. Tehecimî ji me vî miletî re na baş e. Yanî em çar însan em her çar jî tehecimî yek û do bikin. Şixuleke naspehî em te tu tehecimî min bikî û ez tehecimî yê dî bikim. Ev na baş e. Behor bike min bala xwe daye wan telîqa. Ew însanê heka li ber vîdeoyê Selah de digo digo qehreman însan saqit bawer bike niha li ber eyn ew zilama li ber vîdeoyê te dibêje qehreman nehnu kulnu maak kulna maak ya qehreman. Binêr, bala xwe bidê tê. Tewasil îctîmaî gelek e. Bes tu zanî çawa mişkîle çi ya? Mişkîla me êzidîya. Ev li ba me herdîm heye. Heke te çend qenciya ba Xwedê hemû kir ke te şaşîtiyê kir, şaşîtî ser te bi hesab e. Şaşîtî ser te bi hesab e. Ha. Ev li me navê bi rastî me navê hûn ebe tehecimiyayê ku do bikin û ew biraderê ne avêke derbas bûyî ê berî vî derbas bûyî digot me divê Şingaliya hemûyê yek weke qehreman bipeyvê maa ihtirama min ji Êzidiya hemûyê re bes ez ê li çayê Şingalê dê me bihor bika tu nîvê min nepeyivtî li ser Êzidiya te nîvê min navîtiya a dijminê Êzidiya Tu camêrî, me te tu hema camêrî. Tî sax bî. Bila bila me bila me Ez ez xwazim tu ji min çêtir bî. Ez xwazim tu ji min Ne baştir bî. Ne tî aciz sax im. bî. Tî sa Ez ne tî aciz sax bî. birayê min. Ê. Tu zanî çawa na binêr. Ez hêviyê ji we dikim. Ez hêviyê ji we dikim. Ez hêviyê ji we dikim. Te hecimaya ku do nekin. Dil me bi bihore wezê lê dî borim û bila êdî lê dî biborê. Bes e. Bahor bike bahor bike însanê heke Xeber bi te kirîn, bawer bike ji Xwedê bi dilê min naxweş bû. Û bawer bike bi dilê min naxweş e tu jî xebera bi yekî bikî. Xwedê xebera ji min re bidin ez az nabim lê got xebera ji diya min re bidin ez ji ti kesî qebûl nakim xebera ji diya min re bê. Ev Ji ti ev kesî eyb û qebûl nakim ew Xwedayê got ez xuliqandîm ez ji re qebûl nakim birayê min. Tu zanî çawana birayê qehreman ezîzê min niha Xwedê kêrtê kêrtê ez û tu li heyata xwe de tu carê dî pê re nepeyivbin. Rast e. Ma me em bijin me navê hûn tehecimî yek û do bikin. Ez hêvîdar im êzidiyeka ser te vîdyo çêkirîn hûn weke gotî îhtîdara xwe jêk bibin û layîfekî ke li ser vî meselê hatiye çêkirin bi rêya layîfê te îro niha 1500 û tiştek însan li me nêrin ez hêvîdar im ew însanê ke Vîdyoyek ser vê meselê re çêkirî ew sefha xwe wî vîdyoyî bimisihînê û em birayê yekin ezîzê me em hema hema xeta ek te mane min gote te tê niha tî tî te elemê PKK pişt te dayîne tî PKK reyîna te elemê êd Birayê êd min ez ne êd PKK ap ez ne PKK re me ez dilxwazê PKK me birayê min ê eleqe ha PKK xem vê nîne meselê ne. xem nîne Eleqe xem PKK nîne ji vê re na. Ez nikarim Xem barê nîne PKK ez ragirim birayê min. na na ez xem nîne ez ê bes nuqtekê ji te re bîjim li ser siyaseta PKK re. PKK bijê ke te 20 sala kedê bikî, bijê ke te şaşîtiyê kir, te keda her 20 sala winda kir. Vêca Baş em e, ez ê hêvîdar in pirsikê te bikim. Ez ê pirsikê te bikim birayê Elî. kerem ke. Destê xwe destê xwe deyn ser demîr û wijdanê xwe. Ê kerem ke kerem ke. Di wê layfê de min çi şaşîtiyê min hebû birayê min. Bawer kim Te heta bawer ji min bêtir live çêkiribin û te ji min vîdeo çêkiribin û te ji min mudafaa êzîdatiyê kiribê heqa te ji livean fêm kiribê birayê min. Zanî min jî 10 cara min jî 10 cara weke te gotiya ew însanê xwefiroş ê dijminatiya êzidiya dike tiştekî ji êzidiya re nake min jî weke te avîtiyê tê. Bes vêca tu zanî çawa na Me te min navê min navê me te li yekî weke te û Selah Şingalî lê bikeve yekî weke te û Şêx Reşo ew Şêx Reşo ji binemaleke merûf e ew her însanekî malbata wî ser serê me zanî min navê min navê ebed min binê cara min anê xwişka wî xwariye xwişka wî xwişka min e ez behsa wî bes şexsê wî dikim Ez behsa ti kesî nakim. Birayê qehreman, birayê qehreman, ezîzê min, çavê min, wextê ke nuha tu layîfekî çêkî ne êzidî tinê li te dinêrin. Xidir Simoqî ji min re bişîne layîfê birayê min Xidir Simoqî. Ne êzidî, ne êzidî tinê li te layîfê te dinêrin. Bizanibe neyarê êzidiya jî layîfa dinêrin. Zilam nikarê Nexwîne talîqa nexwîne talîqa nexwîne. بعين عليها قوات وتابع لمن باع اليزيدية. خودê birayê kawa em zanin kê êzidî firotîne û kitekî qasî min ne negotiye filanî êzidî firotîne heke te ji cewaba te heke ji li ba me bê. أخي كاوا أخي كاوا أرجوك لا تكتب تعليقات أخي كاوا تعليقا ننبيسا Vêca em vêca em hêvîdar in însanekî tu daxil jî bikî. Hûn bi rêz û ehtiram pêk re bipeyivin em çar însanê dêzidî ne bila kenê xelkê me neyê û xelas. Ser çavê min ser çavê min rihê min şeva te mînê xweş kezeba min û silav û rêz û Ezîzî bona te û ezîzî şev baş dîsa birakê min oxir bê oxir ser bê ser serê çava min ser çavê. oxir bê bira. Xidir Simoqî te kamê re ji min re şandî bira. Xidir Simoqî kamê re te jand. Ya exî kawa fitneyê çê bibe fitna rûne ji xwe re birayê min çend car ez ê ji te re bêjim. Çima tu wan şexaliya nivîsê? Xidir Simoqî kamê re ji min re bişîne ava te şand. Xidir Simoqî. Îvar baş, îvara te û muşahidînê te hemû ka bi xêr û silamet bê. Wê Û ser ez çavê min Xwedê bira dixwazim Êzdî hemû sax silamet bin, bê derd û îş û jan bin. Ser çavê min, ser serê min birayê Xidir çawa nî birako? Wella ez baş im, gelek memnûn rehmel bavê te. Bi Xwedê ez îro betekî derketim ji ser betê te. Selah kamê re ji min bişîne Selah. Selah Êzdîn Cirdo Selah Êzdîn Cirdo kamê re ji min bişî zê te derbas kim. Hey te derbas nekirim layfa xwe ez ê te derbas kim ya xwe. Kerem ke birayê min. Keremdar bî me ez betekî derketim û her yekî li gorî terbiya xwe dibîje û li gorî dîtina xwe dibîje li gorî cihê gotî de rabûyî dibîje. Bar bika ez î niha guhê xwe dime vî layfî dayika te û dayika Şingaliya de kir. Bi heqê Şingaliya te şaşe kir. Ez nabijim te nekir. Te kir şaşî. Yanî gotina te wextê wextê te wextê te wextê te biemimînî li ser qewmê xwe û miletê xwe. Birayê Xedar. Birayê Xedar. Belê. Başî tu jî însan kî alem te nas dikî. Ji min re vîdeoya min te dît? Ah. Ah min vîdeoya te qenc. Bik ser bextê xwe min got hemiçik, min got hemiçik. Tu zanî qe birayê qehreman eva eva şo bi karekî te hatiye ma tu zanî bi çi karî erê evê digot derbas wîn yekî ji hemûka fîm nekir ke te gotiye hemûk bes bi xwedê hemûk û meqsedê te hemûk belê qehreman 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 ne hewceyî guhê xwe bide min wextê ez wextê niha Elî Hamid gote te got hineka dihat Hineka layfê min jî de digote min digot dest xweş û nuhel vî layfî de digot ne te destê tê xweş. Ti meleqî ji mêra re heyb e û di qûnî ji mêra re heyb e û di zimanî ji mêra re heyb e. Wextê ez tiştekî bîjme te ez ê miqabilî te bîjme te. Bi Xwedê te emiman bes te bi şiklekî siyasî hatiye şingaliya te lî fetilî. Na na bi Xwedê bi Xwedê û Tawisî Melek tê li vê derê bêbextiya li min kê birayê min. Na Tawusî Na Melek. na ez Tawusî bê Melek, Tawusî ez bê Melek, na, ez na. bê ez bê Na, na, êd na, na, êd na, na, êd na. got Zanê, gotina min destê te xweş û na gotina te birayê min, destê na. te xweş Ez vê wan yekê, ez, wan ez, wan ez bê vê bextî yekê, te ez, kirin. ez vê yekê ji te qebûl Na nakim birayê min. Ez vê yekê ji te qebûl nakim. Biaşîne qurbana çavê te. Ez ser ne gost tirse û ne gost tiştekî. Ez ser xwe qebûl nakim na vî tiştî birayê min. ev nekêra tirsê Qurbana ye. Ev çavê te. nekêra ev Na, nekêra na, na, tirsê ye na, qehreman. na, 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 çend biraderê min Galîn hene bawer bike bi min re ştexilin pîrekê wan xwehê min bin diya min bin xwe zel kin telefonê ji destê wan wa bê birayê qehreman yanî şe zarokê me ne em amade ne gom her şe zarokê xwe li te netir bikin te fêm kir ez ê çilo şingaliya hemiçka bi emimînim birayê min ka ji min re bêje bi çi demîrî û bi çi bi çi eslûbî ez ê rabim şingaliya hemiçkî biemimînim. Baş e niha te niha te hesab vîdeoyê xwe dikî tu vîdeoyê xwe dibînî ya meselen tu vî tiştî bi serê xwe dibî jî qehreman. Birayê min, birayê min, birayê min du cara du cara li vîdeoyê xwe ez vegereha me jî û min du cara di vîdeoyê xwe de ew kirina. Qurbana çavê te ez ê pirsikê ji te bikim. Ez ê pirsikê ji te bikim. Kerem ka. Qurbana çavê te. Serê çiyayê Şingalê çend rêxistin çêbûna? Gelek çêbûne. Te dîtiye di rêxistin di roja bi tifaq bûne destê xwe dane hev? Tu zanî ev ne Nebe xwe ev xwe meseleke vir de wir de siyasetê ev ne dibe birayê min mesela siya birayê ev min ev birayê ev ne dibe mesela xîretê û birayê şerefê û min namûsê bir ev birayê min meseleke erê siyasiye destê xwe nedane yek û Eûzû do bi eûzû ev bi rebbil feleq. Eva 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 dinya Xwedê hemû nake naye tu jî baz bidî qehreman bisekine bisekine ne hewcê tu jî baz bidî guhê xwe bide birayê xwe ne hewcê tu baz bidî şixula siyasetê destê xwe nene yek û dof şixuleka heke tu bîjî xîret serê wan firiye û namûs serê wan firiye û li kempa de şixulê pîs dikin ev şixuleka her doça neke siyaset kareka û û tu behsa qewmekî şeref û namûsê bikî kareka. Siyaset li ser xwîna Êzîdiya û şeref û namûsa Êzîdiya bikin. Ne ne ser Kî kê kî kî têkil yek û dot kî têkil yek û dot kî na birayê qehreman eva eva guhê xwe bide me tê behta a siyasetê bikî tu bîjî êzdî ne mitefiqin siyasiyen ez bi te re tu bîjî êzdî hisa yek û do nakin a ez bi te re bes tu bîjî tu bîjî Tu bêjî hemûka wina xwe daye qadê xîret serê wan firiya namûsî serê wan firiya tiştekî wan nemaye bûyne weke tapekê bûyne ho bûyne şingalî ho bûyne gewadiye dikin ev tişt nayê te qebûl kirin ya Çend cara min got jê bê xîret re bêjim. Tu zanî tu zanî ev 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 bes ma got datînî ji ê bê xîret re dibîjim ev Ê goş te fîhm neke zanê tu çi nizanê tu çi dibîjî. Bes ê goş te fîhm bike zanê tu çi dibîjî qehreman. Behor bike behor bike piştî te emimandî tu nû çûyî li ser re te got ez ji ê ê bêxîret re dijim ez ne ji çendek din heke bi xweda şeref û namûs re dijim. Qehreman her kese karê xerabiyê bike bes başiye bi hesaba. Ez niha birayekê te yî me li vê derê behor bike niha îro te rojekê gote min Te got ez ê hatime ba hineka Firinsa, min got te min got derê mala min ji birayê min re vekiriya. Wextê goyê xerabiyê bike behor bike şingalî hemû net xerab in. Birayê min ew wexta min xwe kar kir û min got vazê bêm. Te got wela ew ê pîreka min têşe newlo. Kê? Ne tu bûyî hingî. Na, Qasim Hewlo gote te. Yekî dî gote te, min gote te, min gote te, min goret ne bi Xwedê. Ne bi Xwedê qet ev tişt. Te got bela îme ew sê heyva min dûm hebûn hero got were were û piştî wê berî bi sê roja bêm got bela îme pîreka min pêşên vê. Te got zê ême ba te min got derê mala min ji te rey vekiriya. Na na min got te got were min got birayê min bi Xwedê zîma te çavê te majê. Elmuhim elmuhim yanî ne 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 meselen zilam Jî baz neda ji pirsyara ku li ser disekinê. Qehreman li heqê kesekî dî nîne biemîne ser qewmekî. Bes wextê tê belkî îbareke te pî gotî, îbareke te pî gotî û şixulê mezin heke te şirove kirî, belkî tebîra te xelet û bes bawer bike ku tebîra te vêga tu daniye ber di dod heke meselen bifesilînê, tebîra te te diemimînî. Belkî çariş evêd û evêd got nuha ketîne Selam bata Hesikanî, selam Hesikanî te da. Wela got te xwe bikira û got şeref û namûs di serê bavê te de hebûa. Selam el Hesikanî û got xîret di serê bavê te de hebûa hebikî exlaq bidaya ber te. Te ji daka min re xeber nada. Lê ser bextê daka te ê mixabin ê mixab ê tu çi insan kî bêjî. Bahwer bike mixabin, bahwer bike mixabin mirov çi tiştî bîjê yanî dayika te dayika me hemû kaya xwîşka te xwîşka me hemû kaya em hemû firqeya me nîne bes tiştê me ji vî birayî divê û tiştê ez bîjme te min layfê xwe jî de got wextê edawata bi yekî şingalî re hebe qehremanê bahwer bike şingalî hemû nexerab ez nizanim ez nizanim ez nizanim Ez nizanim. Ez nizanim. Ez nizanim. Na, na ez nabîjim. Ez belkî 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 yek li batel met'ema te kar dikir perê te biribin. Ez ê rabim başa hezarê şingalî bêjin min qurbana te ma û yekî Yekî tehdêrî li min kir ez ê rabim wî hezarê hemişkî bi qurbana wî yekî bikim. Ez nizanim ez ez nizanim tu vî tiştî zanî te te wa wisa kirî te wa wisa kirî te wa wisa kirî belê şeva te jî xweş xwedê te wisa kiriya de yella. Oxir bê oxir bê bravo oxir bê oxir bê. Bê kes xwazim Selah derbas kim. Selah kamîra te min ji min re kamîrê bişîne Selah. Ji min re kamîrê bişî kamîrê. Kamîre li ber yeka te nina. Kî derbas kirin ew Ku mijara şand nemazanim. Salah kamera ji min bişîne. Mana wê kerim. Birayê qedera hatiya min bêaqil li hesab ke. Xwaze bi zorê tişta bike stoyê min. Biraw Ya Salah kamîrê ji min re bişîne ya Salah. Ziyad Zîko. Ziyad Zîko. Salah Êzdîn Cirdo. Ez zanim bixwînim ez ne wek te nizanim bixwînim. Ji min re kamîrê bişîne ez navê te bînim kamîrê li ber navê te ne. Kamîrê li ber navê te ne. Ziyad Zîko kamîra te derneket. Nacî Hewêrî. Birayê min Salah kamîrê ber bişîne, kamîrê li ber awî ne. Birayê Nacî êvara te bixêr. Êvar xêr başî birê min. Halê te. Sabê birayê min ser çavê min bixêrê xwedê. Sala sala ser çava. Çi xwaze bêjê kevna. Em hemî birêya bû din bes rastî hin însan wextê xebera din bêjin xeber sîlehê cebana ye. Saet xweş. Em xebera şev re bidin em milet kî wisa xwelî bi ser. Heta te tiştek got jî bi Xwedê heç ku zêd nîva dilê te de ma. Xwedê wekîla ew her sêgê çadirê de şewitî me te jî kula dilê xwe di me de rijan babo me te di me de serê me de. Bila ew xeber û tiştê de dayî şingaliya hemî ji min re be. Na birayê min çima beşdara bin miş ê saqet û faşe re da. Weke gotî şingalî ciwamêrên xalê min jî şingalî ne ciwamêrên nav de hene û xirab jî wê hene. Hemî dera. Saet xweş. Bêje her malê tewalê tu guhayî. Yanî her malê pîsik wê tê de hey. Îca nav qewmekî de jî her nî pîsê hebin. Û ya duwê jî xwe re nekesan hev û duve nemînin û em binê xwe dinin û em êzdîn û wek gotê ki te tişti gomê li te biborin êkî di tişti gomê lê biborin û em binê hev û dinin û tiştik nabe û bes ew ê xebera ji diya wan re din rastî ew ne eslûbê însan e. Te zanî? Yani yekî tu bêjî yekî haşa diya yani bila ber bila mîne ber xwe diya wî ka çend bere şîrin e. Eyb e eyb e xeber eyb e. Ber sîngê mirov bisekine û hingê dirba xwe deyne ne ji pij ve. Çavê te maç kim kezeba min û nacî mêvanê min zav rihê min şev baş kezeba min. Ser serê min. Oxir bê rihê min oxir bê çavê te maç kim. Fêsal kî ye kî danî bigo Fêsal derbas ke Fêsal navî kamîrê ji min bişîne Fêsal. Ebû Nûrî Şingalî. Heger ew Fêselê saqetî faşil bê ber xwe ji bara min bidê alîkî û newê ser sefha min. Lê zê pê de bifecirim. Ji ber ku ji diya min re xeber dan. Heger ji diya xwe bikira xeber ji diya min re nadan. Ebû Nûrî Şingalî te raneş kamîrê. Serdar El Xaltî Heger şeref û keramet û namûs di serê te de heba te ji diya min re xeber nada. Gewat, bê namûs, bê exlaq, kûçikê wek te hatin şehadî li ber destê me kirin. Kûçikê wek te ê te, ne ti kesî de. Tu ji diya min re bêje tu bê wela nizam ça hal û halo. Tû li şerefa te be yek şerefem te re heye. Hek tu ne bênamûs î. Got tu ne bênamûs bûa te ew ştegalî nagot. Serdar qatî kamîra te jî derdakevê biraw. Yaw niha tu çima kamîrê naşînê? Ê Salah kamîrê bişîne te ez kamîrê ji te re bişînim. Kamîrê bişî kamîrê. Birayê Serdar Xatî kamîra te jî çênebû. Ebû Rewa. Ez xebera ji diya te re nadim lê tu însankî bênamûs î Fêsal. Ez xwe wek te bênamûs nakim. Bênamûsê bêexlaq. Hûn ê bên xebera ji diya mir bidin. Ez şekala diya xwe kim devê wan bênamûsê ku xebera ji diya mir bidin. Simbêlê bavê wan zê taw taw ez ê bikim qeytanê qondera diya xwe. Emer bin Xetab Emer Iktis Emer bin Xetab got tu ne bênamûs bûa diya te navê te nakir Emer. Şamo Sedo kamîra te jî ne? Şamo Sedo kamîra te. Êvar baş halê te? Êvar baş ka sûretê xwe derêxe biraw. Saxbî ji ber kawa Kurdî ez daxil bûme ne ji ber tiştekî kawa Kurdî. Bela xwe ji kawa Kurdî veke kawa Kurdî veke biraw bela xwe jê veke. Belê zanî Mesela ew Ew êvar heta nuha fitnê çêdike ew êvara Ez ê derêxim, ez ê na derêxim biraw, ez ê derêxim. Wî derêxim. Talî gelek çin ez ê derêxim. Baş e biraw baş. Fitne çi ye, fitne çi ye ew êvar heta. Baş e biraw baş e, hera oxir bê biraw. Wextê me ji gotinê vala re niha ne. 100,000 xeber ji mer tên. Ebû Alan Feysel Xwedê de. Feysel Xwedê de em kamî reşteşan. Çima te raneştiye? Te kamîra xwe rakir. Xalid Dexîl. Xalid Dexîl. Min kamîra ji te şand. Xalid Dexîl Kata dîsa Salah li vê dê Salah ez nem çima kamîrê ji min re naşîne. Çêne kamîra te ne. Bravo nanibim. Ez karim cewaba wan ji wan xerabtir jî bidim. Ez karim cewaba wan ji wan pîstir jî bidim lê xwe wek wan pîs û saqit û faşil nakim. Min Selah re şand dîsa. Selah Xwedê da. Kawa آخر مرة كوا إذا تكتب شيء ثاني يا أخي كوا بدي بدي أعمل بلوك عليك هذا 10 مرات قلت لك لا تكتب شيء لا تكتب شيء يا أخي روتي Alo. Êvar baş birakê Wey ser serê min qehreman tî çawa yî çi halê te ya? Wey tu sabê birako tu çawa nî? Ehwalê te mûrê te. Tu sabê gelek spas birako. Qehreman ez ser serê me ez îro li ber layfê te bûm. Belê. Xwedê te bila Êzidî hemî hesab min bikin û çend Êzidî hemî min nas dikin. Belê. Û bi Xwedê çend Êzidî hemî min nas dikin dizanin min ya qenc kiriye min ya xirab nekiriye. Xweş serê çiyayê Şingalê heta tu werî Rojava heta tu herî Kurdistanê. Min çiya qenc ew kiriye min yeke xirab nekiriye ez li ber layfê te bûm min layfê te dît Xwedê te kir tek no Xidir Simoqî Cuamêr rêz û silavê min jê re hene. Bi şaxkê de ço Cuamêrî bi şaxkê de ço ho bir ho anî ho bir. Got ji te fêm nekirine û got Qahreman wan galegala ji we wanê dîfaa Qahreman re kir. Na, Qahreman wan galegala ne ji me van ji me vanê ê em dîfaa Qahreman re dikin. Na, ev tişta dinyayê de nîne. Qahreman şexisan ez ber layif û ber layif ve Qahreman got ew zilamê bêxîret, ew zilamê xwefiroş, ew zilamê hose ji hemî awaya ve. Xwedê çend cayê Şingalê hemiyê nanê Rojava xwar. Xwedê nanê Kurdistanê xwar. Eybe van galegalê hose dikin. Îro Selah Şingalî layifik çêkiribû wela ser qot kir. Ciwamêrî ser qot kir. Ewî qala namûsa te dikir û qala deyka te dikir. Bi Xwedê ez wî nas dikim, vêca xelkê bêşte min te li wir çi kir. Dîwarê xurfê çend xurfe çend dîwarî xurfê ne? Çar in. Xwedê ew ew alemê ber te ser ser jina xwe bêje ma ez li ber vî dîwarî rûniştîm te li ber vî dîwarî rûniştî. Vê cekê ji insanê wilo bênamûs re çi Ê bêje pa vêca to van ser Êzidîya hesab kî. To van ser Êzidîya hesab kî. Ê to van ser me to van ser Şingalîya hesab kî. Na wela Şingaliyê camêr li ser serê min ser çavê min birayê min. Ez qebûl ez qebûl nakim ewel merre tu tu vî li ser Şingaliya hesab bikî. Tu fêm kî? Ji heqê te ye birayê min. Ji heqê te ye. Ez qebûl nakim tu vî li ser Şingaliya hesab bikî. Şingalî xîret tê de hene, Şingalî xwe firoş tê de hene, Şingalî Şingalî heye jina wî bêje Xwedê ge cihê min ney xweş bû tu tu kêlok zêr mirvan nekî Xwedê zê terka te dima erebê kêlok zêr pê vekir ereba hat çav lê kir çavil wî zêrî ket hatin ereb dixwast bûn pêlav li ningê wan de nebû çû liske ninga de bû bazingî fafûrî ningê wê de bû çaxê lê nihêrîn wan de weta got pa çima em naçin vî zêrî van jinan nabin. Ê? Jinê gotê li tu werî Ewropa hate Ewropa dak û malê dak û bavê xwe mal dihêlan hatin vê dirê serê dak û bavê xelkê şuştin û dak û bavê xwe mal dihêlan kezeba xwe kezeba dak û bavê xwe şewitandin ma kezeba dak û bavê xwe şewitan Xwedê ew ji me re dî qebûl kir weka weka kevirê te têl dayîn te ku bela bûn û xilas û çûn mala me çol mîratê eyb e. Ez li ber xîretkêşa kevim birayê min. Ez li ber Xwedê ez li ber çend layfî te bûma. Bi Xwedê ez li ber çend layfî te bûma û bi Xwedê min gelek mitabea te kiriya. Bi Xwedê her êkî xîretkêş tu nefsa wî xîretê dikêşî. Pa heyek dîn e cagê heger peyv giş dev felitî û melyon peyvî qencgoyê kiş dev felitî bi şaşeke û Xwedê min neydiye peyvke pîs ji devê te xelitî. Xidir digo rêz û silavê min ji Xidir re hene û Xidir ji min re malge qenca. Xidir digo na wa û tê negihane. Xwedê f ewel care stê me ser layfê qahreman û stê me ser layfa jî. Ewel care. Bes hingî da ser dilê min, min gote te niho ez axir şî gihame layf, min got ka bidaxilê midaxil bika. Xwedê ez nayê me ser layfa. Rabû go heçê wey ji qahreman re eyî dan ciwamêrî digo, go qahremanê ji wî re bêje. Dê amaga qahreman ew galegale ji min re gotibû bila ji min re bit. Xwedê qahreman min neytê tişka xelet got. Wala birayê min ez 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 dinyayê de ez dinyayê de hedûdê xwe derbas nakim û ez wan xwişk û dayika dinyayê de ji bîr nakim. Ew ê ku xîreta Tawusî Melek kişandin, ew xwişkê min ku rajin telefonê ji destê zilamê xwe digirin bêqehreman şeş zarokê min im her şeşa bi qurbana tekin. Ez qurbana axa bin lingê wan kesê wilo ma lê însanê bênamûsê qondera diya xwe bikim devê wî û bavê wî ku behsa diya me bikî. Ne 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 hema tu ne hema tu ne hema tu hema çi kes bit kano kir te vî mesele ne kivriya jî min bikin ne hema tu hema çi kes bit êkî kivriya ser layfê bi êkî kim li herte dêrî eybe şerma li herte dêrî Bûye. Şixulê me bûye kifrî û xeber. Em nema em nema wêrin ştexalîkê biştexilin birayê me. Em nema wêrin nexitikê li hev dibikin. Em nema wêrin em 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 nerastîk hev dibêjin. Yanî siba roja dinê yekê rabe 100,000 xeber. Baş e birayê me bi hezara misilmanê Iraqê xeberên şeref û namûsa Êzîdiya re dan. Ev di kudê de bûn? Ev di kudê de bûn birayê me? Na na. Rojê 55 vîdyo li ser me hatin çêkirin. Newêrîbûn van kesa newêrîbûn gotin ke ji van re binivîsin û bersiva van kesa bidin. Va yek bû li kudê bû navî çi bû navî wî ji bîra min çû. Bi şeref û namûs şeref û namûsa jinê Êzîdiya di çaxê fermanê de di çaxê fermanê de anî firingekî filsikî filsikî. Ev di kudê de bûn birayê min. Ev di kudê de bûn wexta qehreman Êzîdî rabûyî şeref û namûs û kerameta wî û dînê wî kir bin lingê xwe. Kir bin lingê xwe. Û rabûn 100,000 vîdyo li ser min çêkirin û xeber kirin min û xeber kirin malbata min. Min got xîreta Tawusî Melek de ye hola xem nakî. Di rêya şerefê de xeber bên ji min re hola. Lê ji van bênamûs û gewadê kurê gewada. Gozrabûma min xeber ji bênamûs û gewada re daye û ev bênamûs û gewad tên lay fer ser min çêkin û xebera ji diya min re din. Diya min dîsa da cara diha bêjim go bi wê seqetiya xwe sê cara çûye serê çiyayê Şingalî. Gelek Şingalî li vê dê hene bi şev û ro di dîskoteka û kerxana û meyxana de û qehwa de bedhê Iraqê wiskî deynin ber xwe, haya wan li Şingalê jî nine. Na na avêt ser layîf 1731 wê ser layîf e û bila bibite 40,000 hemû min nas hemû min nas dikin. Ev ev keş min re lêda ev ke lêda. Bitafîne pêlya sorke û xelas. Faysal hak tu camêr bê ez qurbana çavê Şahîn bim. Şahîn cewaba te da û ew te nas kê. Cewaba te hat da. Ne hewce tu derkevî jî. Ziyad Zîko dîsa zê ji te re bişînim bira. Hek vê neqlê jî çênebû. Nema çêbê ya Selah çênabê. Bi rastî ne kamîre ji min re şîne û ne kamîre li ber navî heye. Ew Fêselê got xeber ji mir dayîn ez behsa wî Fêselê kim. Xeber ji diya mir dayîn. Ew Fêsel Xwedê da kamîra te dina. Te kamîra ji mir şan jî min kamîra te vegeran jî çênebû. Ferhan Ferhan. Bêha mala Ebû Şora şewexta ku cil û cerg û birg lazim in bê ma malbata qehreman çi kir? Ji mala Ebû Şoreş ji kurê Ebû Şoreş ji Hiznî bipirsin. Biraderkî min e çavî maç dikim. Jê bipirsin. Bê ma çilo em li mala li mala li mala gera hal ma ku arîkarî lazim a. Ê ristikê diya me qeta hebû. Newlo. Nanê me di malê de nebû go me çû ev tişt kir. Newlo. Go diya min a cilik danîn ser hevdu a kewî kirin û a şiştin. A go ber zarokê şingaliya van cilê ne şiştî li xwe nekin em nizanin ne şiştî ne ne neşiştî ne. Xesalê me li malê nasekinîn. Niha şingalî tên xebera ji diya mirdin. Ya vî biraderê jî çênebû. Birakê Şahîn dîsa ez ê ji te re bişînim ya te qut bû birayê min zam çima qut bû. Qisûrê biperçiqîne yekî ji me re ji min re lê da la ciwamêr şêx şêx doskî min bû ji min re lê da û ez nizanim ez pê belî qut bû. Mêvanê me gelek hene rihê min û birayê A a a min vê ez xatirê xwe ji te bixwazim ez bi xwe min navê ez dirêj bikim ez ne eşq û layîf im bes ez ê dengê xwe geyîme hem her însangî êzidî şerîf tu galegala nebê ji te qehreman qehreman însangî dil dilşewat e li ber miletê xwe de û me nanê rojava xwariya û ne ji rojava ba 80,000 êzidî diyêj ez navê wê ji tê nafetisîba a ê ji tê nafetisîba me nanê rojava xwariya xwe tu ji dêrka hemko bigira heta tu werî mala êzidiya. Eyba, şerma, bila van galegalê hoser nebêjin û qehreman em ez ji te re jî qebûl nakim. Tu peyva êk nexweş mirovî tu ser Êzidiya û ser Şingalê hesab dikî. Ser serê min. A, ez em qebûl nakin. Bila em a, em qebûl nakin ne tu ne tu ser mêrê Şingalî hesab bikî. Te têgehî jî çi dibêjim? Belê birayê min o belê. Em ez qebûl nakim peyva êk şexsî pirsa wî bike û telefona wî bike û telefona min bike ez ê cewaba wî bidim. Çavê te maç kim rehman. Silav û Peyva êk şingalî hege te şingal hesab kir şingal behra şingal ya berfire ya şingal ez bêjime te ya berfire ya ya mezin e xwedê ji mihafezat û hokê mestir e xwedê ji rojava mestir e tu peyva şexskî didwa tu ser şingalê hesab bikî ji te re jî deyî mesûl e. Na na rihê min şingaliyê ez dîsa bêjim qurbana çavê wa. Çi gotina wexta go min got ez rica kim em nikarin tim û dayim bê ne heme. Em nikarin. Di nava şexaliyê de nayê. Em ê Îro îro ez li ber layfê Selah Şingalî bûm êkî qala namûsa te dikir qala diya te dikir wela Selah ser xwe dikir. Wallah we tile bila Êzidî hemî hesab min bikin ez nabêjim wî çi kes ya ez navê wî nahildim. Wellahil ezîm. Du çar dîwarî xurfêne ew li vî dîwarîye xelke li vî dîwarî bete ser jina xwe. Tu vî ser me hesab kî? Berkat Silêman kamî re ji mir bişî rehê min. Tu vî ser me hesab nakî. Bêje tê xebera ji daka mir de abê wexta ema çûn Sûrî me halo daka wî kir. Ev gewadê go niha tu bêjî. Tu bînê bê me çi gewad derket. Ez nabêjim. Ez nabêjim kiya. Û xatirî te û çavê te maç dikim. Tu zilamî saqitî pîsê ser şingaliya hesab neka. Çavê te maç dikim rehê min. Dem xatirî te birê min. Oxir be rehim. Oxir be ser çavê min. Birakê Berkat ji me kamêrê bişîne. Pîrşevav ez te derbas nakim ne hewce te derbas bê. Berkat Silêman İbara te bixêr û idare müşahedê te jî bixêr. Wê ser çavên birakê Berkat ser serê min rihê min. Ser û çavê sax bin. Ser betê te re zê peyvim ez te dexilê min nêve te û selah nakim wê dî nakim rastî mewduî a ev mewduî wiha nêve eşxasa deyna bawar bike bira qehreman haka me dîtba te şingalî hemû emiman bana bawar bike zê derketba me ser betekî minê neqda te kirba minê Ridê te daba. Ez nuha dijin haka pey ver ruwa gunhî efû ye. Lê bawer bike mesel geleka gote min çima li ser qehreman tu napeyivî. Çima hinekê tu qala wî nakî. Ê min got qehreman got hûn ji çadira naçin şingala xwe ava nakin ev tişt rast e. Got hinek hinek şixulêt xerab têne kirin. Ê birê min heke no min gote te derewe tu karî 20 tezwîra vîdwe heta bi sedî ji min re bişînî Heke tiştêt xerab. Rast e metel em milletek in, em ne eşîrek in. Baş û xerab wê li hemû milleta Ez rabim birayê me. Ez hêvî dikim tê li ser rêya vî betî, li ser rêya vî betî hêvî dikim tu biwedihînî û tu jêk veqetînî, tu bi serê daka xwe kî, tu bi serê bavê xwe kî, te şingalî emiman dîna û te ji heq dekê û kir û kurbekê û qehrekê gotiye yan na? Ez ê carê ez ê carê cara diha jî bêjim. Zarokek şingaliya xîretkêş ez qurbana wê ma. Te fêm kir. Ez qurbana her zarokek ê şingaliya xîretkêş bim. Lê şingaliyê bê xîret û ê bê şeref û ê bênamûs û ê taciriyê li ser serê şingaliyê şerîf dikî û ticaretê li ser xwîna şingaliya dikî û ê got tê xwe li ser hesabê êzîdîtiyê şerîf bikê û navkî ji xwe re derêxê ez simbêlê wî û bavî kim qeytanê qondera diya xwe got tê xebera ji diya min re tê. Birayê min. Te fêm kir. Xeber û ew eyb in. Te fêm kir. Birayê min. Li ser li ser layfê te re gelek a ku metel şingalî hemû emiman dîne min Derewa. Derewa bin Musa fêm nekiriye te şingalî hemû emiman bin. Em hemû dibêjin xwefiroş û em hemû dibêjin rast e metel nuha baş û xerab qey baş û xerab lê zidiyê Sûrî nînin, lê Tirkiya nînin, ê Corciya nînin, ê Ermenistanê nînin, lê welat nînin, lê Şingal jî de heyne. Em miletekin wê li hemû erda hebin, baş û xerab. Tu jî şexsekî êzidî tika ji heqê te ye tu li ser miletê xwe bipeyivî, tu rastiyê bîjî. Lê mirov miletekî biemimîne min nedî teemimandin. Bi rastiyeke min dîba teemimandana bawer bike min ê li wiçê te de got Zanê birayê Berkat birayê Berkat birayê Berkat hek min devbavê te şingaliya û min şingalî biemandina tiştê ku şingaliya anî serê min Ez ê hingî derketima ser vîdeo min ê ter û hişk bi hev re bişewitandin. Te fêm kir. Tiştê ku anî Geleka ku qara qehreman e Şingaliya ye û jê qarê û geleka ku ji ber hizbê dîfaa van peyva dibêjê ez hêvî dikim her tiştekî tu biwedihînî ji mişahida. Berkat, wa berkat. Rehê min te jî. Weke aqilê xwe her yek weke zanîna xwe li tembûra xwe de. Weke Berkat. xwe tiştê min ji te fêm kirî te wisa nebû tu karî yek deverê re biwedihînî. Berkat birayê min yek layfa ku ez bûme mêvan yek layfê ji min re bîne ku ez bûme mêvan û yek layfa min bîne ku yekî komentarek li ser ne şingaliya tenê hemê êzîdiya jî şaş danî bê ku min jê qebûl kiribê û min re dawî nedabê. Yek yek layfê. Yek layfê birayê min. Ew ê din ew ê di kî bû ew siftikê heramik go. Gogo Êzîdî bê exlaq in û tif kêkê Êzîdî ya lo navî çi bû? Tu min dayê ma got nuqtat nîzam. Ew kî bû? Keçikek keçikek ma şingalî tu min dayê ma pêr derket pişta wî girt û heta got vê talî hat naskirin ew keçik. Navî nema tê bîra min lo. Yekî Êzîdî bersiva wî neda, yekî jî yekî jî bersiva wî neda. Qehreman Êzîdî rabû got tifil te û dînê te bî. Yekî jî bersiva wî neda. Hingî ev di kudê de bûn birayê min. Hawar hawar çavê we maç. Hawar. Yekî jî bersiva hawar neda. Li ser bed mibaşira bi hezarî care min diye te gotiye li ser navê Ehmed û Mihemed û Casim û namûsa me hate firotin û bi ayatê Quranê gelek gelek newêrin van peyva bêjin. Bawer bike li Ewropa de ne newêrin bêjin. Ez tehediya wan dikim wêribin bêjin. Lê birayê qehreman emimandin Kîş me hemûka miletekî bi emimînê xelete çê nabê emimandin. Lê Salfa tu bêjî ne tifaqekin bi Xwedê min ne tifaqekin. Salfa tu bêjî çima venagerîn bi Xwedê aka ezîl û ên min jî li wir heyne. Ên yek ji me nîne ên wî li wir neyî. Bi Xwedê em hemû mitqesirin ev şeş sal e haka li çadirekê de maye naçe xaniyê xwe ava naka. Naçe li xaniyê xwe de çadira xwe bila li hewşa xwe de Tu biştexle rihê min tu biştexle ez hatim. Tu biştexle ez hatim kezem. Berdewam bike baş e. Bila gem nîne. Çima naçin go çima naçin şingala xwe ava nakin. Rast e hekem heke Êzidî neçin şingala xwe ava nakin yek naçe şingalê ava naka. Kê çe şingalê ji Êzidiya re ava ka. Heçî şingaliyê vegeriya eçayê şingalê karî di biznit xwe bikirê Li wê derê el eqel taşteya xwe, mastê herdu bizinên xwe bixwe. Karê sileheke xwe li girê li ber serê xwe deynê. Li çadirkê de nikarê bizinekê xweyî bike. Nikarê xwe bi sileh bike. Û çi êzidiyê li Iraqê de bê ji xwe berî mistehdif e. Başa êzidiya çi kiribû hate serê êzidiya? Êzidiya milkê kê jî birbûn çûbûne deriyê kê hate serê êzidiya? Çi manekê de venagirîne ser axa xwe, ser çayê Şingalê. Behşîq û Bazana bi rexa Mûsil vebû, wî tayê çûn heta bi mezarê xwe ava kirin û xaniyê xwe ava kirin. Xelkê Behşîqê wî tayê çûn ciyê xwe ava kirin. Ka kê çi gote xelkê Behşîqê? Şingalê bijîn em venagerîn wê hizb bitîreyne. Bi Tawisî Melek hizb, bi Tawisî Melek berî Daiş bê Şingal ne ji nuha emantir bû. Tawusî Melek kehreb tîde heye. Tawusî Melek iştedî nodê Şingal kêçela bûn û Ereb bûn û bisilman bûn nuha. Heke hinek malê Şîî heyna heta bi zikê leqa Şingalê hewşê hemû Êzidîya ji xwe re ava kiriya û kiriya xanî. Heke ji min û te re vedigerîn bila venegerîn. Salfa zilam bîjê Xwedê pûçatî li hemû erda heye û Xwedê nuha li kampa de heyne Karibin xwe li ber namûsa miletê xwe de bidine kuştin. Ê baş jî heyne, Xwedê 80% jî ciwamêr in, lê Xwedê heka kêmekî me hebê, yekî me kêm hebê heke li Şingal de ba, kêrtê yekî ji Dihok nikarîba çel Şingal wê xerabiyê pê re bika. Kêrtê ji miletê xwe eyb kiriba, li ser axa xwe nikarîba wî şixulî bika. Birayê qehreman, ji vê kê geleka gote min çima tu li ser qehreman napeyivî û duhî verî bû bêjim me bed vekir. Çima tu qala qehreman nakî? Ê birayê ezîz, vetî û ve mişahid hemû ne. Tiştê min fîm kirî qehreman Şingalî hemû ne emandîne û ne ji heq dekê û kur vekê û şixuleke xerab re ew peyv li ser me gotin. Tu karî bitir biwedihînî ji mişahide re û ji xelkê xwe re û Kuro min îro min îro vîdeo jî çêkir ma te vîdeoya min nedît. Îro piştî wê min vîdeo jî çêkir bi camêrî bi qencî ştexilî min got birayê min û qurban û heyran û bi xwedê min e gotiye hemiçik ez ji we neazim dilê min ser we têşê ez bêjim û zanê bahwer bike ji xwedê Bawer bike ku niha fermanik jî Xwedê nekê li çiyayê Şingalê rabe we wilo kiriya ku min ji malê xwe jî dernekevin we wilo kiriya em em nema xêr ke li feqîrkî Şingalî bikin we wilo li me kiriya ku em navê Şingaliya hez bikin em bas bidin birayê min fêm bikin aqilkî bigirin besa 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 birayê min yanî ez ê çend cara bêjim ez ê çend cara bêjim rihê min. Hê ev şeş sala, ev heft sala. Goştexilim. 54 dewletê misilmana min xwe heram kirine birayê min. Milyar û nîv misilman min kiriye dijminê xwe. Min rêxistina Berzanî kiriye dijminê xwe. Hemiçik sersebeb kî bû birayê min? Berî fermanê te qehreman nas kir? Te zanîbû qehreman kî ya? Ne Xwedê. Rojkê suretê min û vîdeok min di Facebooka de dît birayê min. Ne Xwedê. Birayê min. Lê da dilê min ji ber got ti kes nebû bersiva wan kesa bidê ew kesê di çaxê fermanê de pêl şeref û namûsa Êzîdiya kin û vîdeoa çêkin. Min ti kes nedît birayê min. Ti kes di sahê de nebû. Ne ez wesfê xwe dim. Qehreman Êzîdî hat rabû. Qehreman Êzîdî bersiva hemiçka da. Qehreman li hemberî wan derket. Qehreman Wehîd bû Wehîd. Wehîd û vê coxta ku mina bersiva wan da wana xeber ji mir dan. Hê di wê çaxî de şingalî niha dengê xwe ji mir şand. A got ha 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 ka vêce tê bersiva wan çi bidê? Kenê xwe min dikir. Birayê min. Xwedê û Tawusî Melek bi dilê rast re bê. Dengê te çû birayê min. Fikrê min û te li gelek tişta fikrê me ne yek bê. Çi di no mesel tu bêjî. Birayê berka dengê te çû dengê te dengê te nayê. Dengê te xweşik nayê bira. Dengê min nayê. Alo çêbû. A. El gelek şixula kêrtê nuha fikrê min û te li gelek tişta ne yek bê. Kêrtê nuha tu dibêjî ez qewmiya xwe Kurd dibînim, ez qewmiya xwe Êzidî dibînim, ne Kurd dibînim, tiştê wiha. Lê li ser peyva te re Xwedê şehde bê heke min zanîbe te gotiye Şingalî hemû bênamûs in dûrî wan, Şingalî hemû dixwîne, bi Tawusî Melek ez jî yekê Şingaliya bûm, heke ez û tê Sed salî hevalê diyek van min ê cewaba te daba. Lê Xwedê şade bê tiştekî wisa min nediya û tu karî xelkê Şingal jî daxil kî û jê Ez vî qasî Şingaliya daxil kim. Ez vî qasî Şingaliya daxil kim bira. Biwedihîne jê re ka carê te çi gotiye çi neqda wan li te heye bila neqdeka bena bikin û sêvî dikim em ser û çavê yek ve nemînin. Çavê te maç kim. Dinya hemû dijminê me ye. Û dinya hemû neheqiyê li me dike, ne hewceyê min bi ser û çavê yek ve bimînî. Ne ez û ne qehreman yek ji me ne berpirsê Êzidiya ye û yek ji me ne çûye li mehafilê du welî li ser navê Êzidiya ne ne peyviye û yekî ji me ticaret bi qediya Êzidiya nekiriye. Peyveke ser layfekî min dibîjin. Ê vê wê guhê xwe dê wê ne vê guhê xwe nadê tê û û em hîvî dikin Ê fîlm negirî daxil bibê bi qehreman re û çi neqda wî hebê neqdeke benal lêk bikin bi biratî. Ka carê heke qehreman şingaliya mû eme mandîne ve wî ji we re dibîjê û dibîjê bi tawisî melek mihacî yê eme mandinê û heq dekê û kurbekê nîne. Çavê te maç kim Şev xweş bê. Xatirê we. Şev xweş. Berka çamu. Pîr Xidir ji min re kamêre bişîne Pîr Xidir. Ez bawer kim tu Pîr Xidirî te telefon dabû birakê Hadî wan te li telefona min pirsî. Ez hêvî kim tu kamêre ji min re bişînî. Birayê min gelek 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 ew hatine ez nizanim kî derbas kim û kî derbas nekim. Birano biborin ez li nava digerim ez ê Şingaliya derbas kim. Berka çama min kamêre şirar şand bira û terane ji kamêrê. Welîd Welîd Kinan Welîd Kinan Birayê besa min ji min re kamêrê bişîne rihê min. Welîd Kinan kamîra te nayê biraw. Xeta te zayîf a. Besam Doxatî. Besam Doxatî min kamîra ji te şand biraw. Bi şeref û namûs got heta sibe xeber ji min re bidana, bigotina tu bênamûs î, tu bêşeref î, tu halon î, tu halon î ez aciz nabim. Ez aciz nabim birako, xem nake. Ya miletê min e şaş min fêm kir xem nake. Min ê vîdeoyek dijî ji wan re çêbikira. Lê ew xebera ji diya mirdin, xebera ji malbata mirdin, ke exlaqê êzîdatiya van? Ev êzîdî ne? 100,000 xeber we ji min re daye rojkê min ji kê re gotiya ez ê ha wiha heşe bi diya te bikim. Şeref Menat dikarê biqel'ê derkevê. Dikarê biqel'ê derkevê çi şixulê te şingaliya nîne. Ka gewad bênamûsê wek te çi şingaliya re kirine? Ka ji min re bêje. Tu xwe şingalî bînê, şingalî ji te berî in. Gewad. Niha tu însankî serxweşî bedhê te yê Iraqê li ber te ye, tu tê li vê derê zimanê xwe dirêj dikê. Çi şixulê te şingaliya nîne? Çima pêşî te nagot şixulê te şingaliya nîne? Wexta got te roja pêşî vîdeoya min dît te çima negot şixulê te şingalî şingaliya nîne? Xalid Dexîl Besa min ji te re şand birayê min negihata. Xeta te zayîf a. Niha şixulê min şingaliya nîne newlo? Êvar baş birakê Xalid. Êvar baş birê Qehreman. Tu çawa nî rehêm? Serçawan başî xwarê te. Tu saxbê birako kerem ke rehêm. Xwedê birê Qehreman me vîdeoya tarî min nedît. Û evê ke layfa vedikin Elmanya. Erê. Nizan tiştekî hemû ser şingare dibîjin. Erê. Şingal hûn hemû zanin ka çi şingal hatiye. Yek nikare ji kampekê vegeriya mala xwe. Erê. Vano ez Elmanya ne. Erê. Xwedê ka na şingal xweş wan min jî dê çima ma a şingal. Yani heta şingal başa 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 birayê min birayê min de Xalid Xalid. Ne birayê. Yanî tu li hêviya Şingalê alem ji te re xweş bikê û ji te re qesrkê ava bikê û qonaxkê ji te re ava bikê bê birayê Xalid a devê ce kerem bike. Ê de rehma bide dê baş e cake çîm hez xweş bikim. Ê? Çîm hez xweş bikim rehma babê Baş e birayê min wekî wekî tişkî te nine behsa wê jî dike birayê min. Ê pehbî xwe Baş e. mecbûr behta Şingal Na qurbana çavê te. Bêje bêvatê çilo Şingalê ava bikî. Şaşîtiya bêja. Şaşîtî di kudê derê de ye. Bêma kêmasî di kudê de ye. Ava nabî. Tamam birayê min. Em hemû destek. Ez û tu ê dî Şingal dewletka. Şingal dewletka birayê min dewletka çawa ava nabî? Be belê çilo ava. Wele ava nabî. Birayê min Iraq ava nabî çilo Şingalê ava bî. Baş e qurbana çavê te serê min bi Iraqê nayêşê. Şeva te mînê xweş çavê te maç kim birayê min. Şev baş. Şev baş birako şev baş oxir bê oxir bê. Oxir bê bira. Li hêviyê ba. Li hêviyê ba te ji te re ava bikin. Suzan. Xwişka Suzan te jî raneştiye. Ferhan Ferhan. Xwişka Suzan miştara şanta raneştiye. Ev kî ye? Ev kî bû? Ka êdî. Birayê min xwe nake li cem min mixabin. Birayê Mesûd. Xwezî min bidîta. Birayê Mesûd Seydo min nedîtiya vê wela. Xwe nake. Ka Salah kanê Salah. Ez ê dîsa biceribînim Salah. Bi Tawusî Melek, bi Berata, bi Ocaxa, bi Ocaxê di mala min de, bi Beratê di mala min de ewa te çênabê, kamîra te çênabê Salah. Çênabê xwezî çêbibû. Ji xwe ez dixwazim tim min re derketa. Ê ma te live ji bona çi te çima li ser me vekir? Te çima li ser wa qasa venekir ew ê got bi şev û ro xeberê şeref û namûsa Êzîdiya re dan. Tu di ku dê de bûyî? Çima tu li ser wan kesa venakî ew ê got ticaretê li ser şeref û namûsa Êzîdiya dikin? Ew ê got bêxîretiya di heqê Êzîdiya de dikin. Ew ê got Êzîdiya difiroşin. Mêr bê ser yekî ji wan biştexile. Welîd dîsa. Var xêr. Wê var baş birakê Welîd. Çawanî? Çawanî baş bira qehreman. Tu saxbê birako, tu îş hal. Başim hemdele. Çi cara zû tu pêk nakin bes îşele vê carê zû tê pêkin. Biraw ma bêv nakin jî ne dijminê hevin. Na wela Xwedê neke tu jî birayê me yî. Nerîna min û te ne yeke lê belê. Nerîna min û te ne yeke saeta te xweş tu jî birayê min î birayê qehreman. Saxbê. Rastî ez bi xwe êciz bûm wextê te gotî behta daka min kirin daka te daka me hemû ye. Ez jî ji wê re dikim me şermeza ê heka Bata daka te kirî û çi însanê ê baş bê û xwe însan daynibê lazim e zanibê qîmetê dakê zanibê. Û daka te jî hesab gotinê xelkê gelek zehmet li ber vî miletî de dîtiya. Îro ne ji heqê wan e bên behta daka te bikin. Belkî nêrîna min û te ne yeke min jî gelek caran teelîqa de min tişt gotibine te û min layîv jî ser te vekiribê. Belê. Ha bes wextê kete mesela Tê bîra min, tê bîra min, tê bîra min. Erê, erê ez niha dibîjim belkî ji bîra te çûbe. Îro mesela namûsa te namûsa min e û daka te daka min e û xwa te xwa min e lazim e em îhtirama vî tiştî bikin. Bes îro wextê ez derkevime layîf ez karim qehreman Êzidî bişexisînim û ez karim tişta bijime qehreman Êzidî. Bira qehreman heke niha ji heta sibehî layîfê tey vekirî bê, ez li wê baweriyê de me heke sed neferî şingalî derbasî layîfê te bû û heke neferekî bi tinê derbas bû her peyva me hemû yek e. Em hemû çi gazinê ji te kin? Em hemû gazinê ji te dikin em dibîjine te çima te behta a şingaliya hemû kir û tu li vê derê dibîjî bi Xwedê me behta şingaliya hemû nekiriye. Belê. A. Li vê derê wextê qehreman Êzidî bijê bi xwedê min behta Şingaliya hema nekiriye, min behta wan Şingaliya kiriye ew ê dihekene Salihê ê Şingaliya dişixulin. Û qehreman Êzidî îro li vir bijê birayê min jî hemû wê li Iraqê ne wê li kampa de ne wê bijê çima venagerîn ez jî qehreman re çima venagerîn. Ez jî îro qehreman re dibîjim çima hûn ji van çadira dernakevin. Her ro di do sisê ji we tîde dişewitin. Deh çadir ji ê di we dişewitin. Û li vê derê em karin tiştekî dîn jî bêjin qehreman. Ta hêfûn jî bi xwe deranî te dengê min akî. Em karin vê derê Li vê derê em karin tiştekî dî bijî bîjin. Şingal heta niha emanek ji xelkekî re çênebûye bi rastî. Heta alemek vegeriye Şingal. Tu yê dibînî Şingal wa bûye Îsraîla didoyê. Kerem ke. Kerem ke. Tu bi Rebbê xwe kî. Eman di wan muxeyemata de heye. Ê pa ew dibîjin, ew dibîjin eman heye ew li wir de dieyşin. Ez ne li wir de me ez nikarim ji qebelî wan bipeyivim. Ew dibîjin belê. Baş e rihê min. Ew muxeyemat niha tu rabê şeş sala bikevê wan muxeyemata. Û welatê te xerabe ya, tu neçê ava nekê, tê li hêviya kê bê ku werê ava Xwedê kes, Xwedê kesek ji me re ava nake. Ê, rihê min. Baş e tu devê deriya bê, tu di muxeyemata de bê, hero muxeyemat bişewtin, hero alem qal û qûlê ser şeref û namûsa me biştexlê û bikin başa, yan ez vegerim, wele nan, nankî, nankî ekber feqîrî jî bê, bi şereftir e ku ez di mala xwe de bim. Xwedê bira qehreman belkî tu nizanbî ez xelkê kê dera Şingal im ez xelkê Tilbinat im dereke ji Tilbinat yanî em li nêv ereba de ne. Xwedê nuha hevalên me û miletê me gelek vegeriya Tilbinat Tilbinat dereke xerabû ye li nêv ereba de Xwedê nuha sûkê diwê dikanê diwê mehelatê diwê bi Xwedê çend hebû di weke berî revê ne û alemek wa vegeriyaye ser heyata xwe tebîî lê em dixwazin hemû vegerîn. Em niha zanin qehreman Ba çend birader nivîsin abe Şingal xweş e û emanet tê de heye. Erê. Em niha zanin wextê qehreman Êzidî peyvê Êzidiya Muntada Êzidî û ne Şingaliya Qeerê û qehreman Êzidî jî zik şewtî dil şewtî. Deqakê rehîm deqakê deqakê deqakê. Muntada Êzidî ez ji te û ji hezarî wek te bi xîrettir û bi şereftir û bi namûstir im. Bawer bike ji Xwedê. Go bibe mesela xîretê ez te bi qondera xwe jî hesab nakim. Yanî qehremanê Êzîdiye yekî wek te xwefiroş û tirsonek û ceban di mala xwe de go karibe komentarkê binivîsê Êzîdiye. Ez ne'letê li ê wek te tînim û ne'letê li wê rojê tînim ku ê wek te bi dû me Êzîdiya ketin xîret û şeref û namûsa me Êzîdiya li sûka hat firotin. Bê namûs. Te texsîr nekiriye û xîreta te kifşa û em hemû te nas dikin û layîqê te bînin û te tiştê xwe hemû pîş nuha jî bo û heke te got min çend dinya hemû li xwe kiriye dijmin ser xatira Êzîtayê em hemû vê yekê zanin û ez naxwazim wextê te bîtir bibim ez hêvî dikim ez hêvî dikim careke dî birayê qehreman heke te layî vekirin ez hêvî dikim tu wan şexsa bişexisînî wê mecmûê bişexisînî me tu navê Welîd ez ê çenda bişexisînim birayê min çenda? Bişexisîne bîje 50%, bîje 40%, bîje sedî. Te bi xwedayê xwe kê te bi xwedayê xwe kê goz navê wan bêjim heta sibe vî çaxê jî xelas. Erê ez ez bi te re ezanim tu navê wan nabêjî lê dikarî bijî ew mecmûa wisa. Adrê warê min e hek te misilmanî derkeve bê bismillah rehman rehîm berî got ez Allahê te li nîvê serê te xima. Te navê xwe be'kiriye be edrê warê min e. Tamam. Derkeve lê berî got tew Allahê te her dokat fecir. Bira qehreman ez hêvî dikim ez hêvî dikim tifaq li nêvbîna te û miletê me jî weke bijî Şingalî te dîtiye. Na na problem nabeyna min û Şingaliyê bi şeref de nina. Lê ew gewadê gotin xeber ji daka min re dan nabeyna min û wan de heye. Na wala em qebûl nakin daka te daka me ye û ez destê daka te Eger maç dikim. namûs û şeref bi serê wan de hebûa diya wan şîrkî helal bidaya wan behsa daka min nekir. Na wala em jî qebûl nakin. Xwedê em naxwazin kesek vî tiştî bijî em qebûl nakin jî û şêva te bimîne xweş û rêz û silav. Çavê te maç kim. Ser çavê. Welîd. Birakê Welîd. Yekî gelkî ser xetê Şaban Ebû Îham. Şaban Ebû Îham birayê min. Ebû Îham min kamîra ji ser şand bavê Îham. Wexta ku televîzyona Rûdaw çû ber wî îxtiyarê me yê Şingalî, tu Kurdî yan tu Êzîdî? Kî bersiv da ji qehreman û pê ve? Wexta ku misilman ku ma misilman kê wa dera, hatin sûretê wan kempa wan heykela girtin û henekê xwe bi Êzîdiya dikirin. Kî bersiva wan da? Kî bû? Got bi rojê bi deha telefona ji min re hatin birayê qehreman em nikan biştexlin. Em li vê dê biştexlin em ê bên girtin. Em qurban li vê derê destê bin beriya. Kî bû qurbana çavê wan? Bê wesifdan. Qehreman bû. Lê min nedît Selahê ça beloq gote live kir ser wan çêkir û te hişt yekî şingalî werê xeberkê ji daka wan re bidî. Fêselkê gewat ew ê ji Xanesorê. Min nedît te hat te got zê ha wa bi daka wan bikim me vê govan vîdyoa li ser me çêdikin. Birayê min kamera te çênebû. Ebû Xalid, Ebû Xalid kamera te ne birayê min Ebû Xalid. Başî Ebû Rewa A nizanim te Ebû Rewayî, a nizanim te Ebû Dewxanî, te Ebû Sekranî bira û min ji ku got ya heme, min ji ku got. Min got hinik hene gewadiyê duê de dikin hene. Gewadiye li ser şeref û namûsa.